Êvara we bixêr. Ez bi we re Beşîr Emîn, xelekek nih dê ji podcasta Reqem Wahid. Îro li bi min re yê helbestvan, romannivîs û rewşenbîrê Kurd Mamoste Hoşeng Osê. Mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be gelek spas, spas ji bo te, vexwendina te û ji bo temaşevanê te. Sax be. Bi rastî gelek babet hene em qala wan bikin îro cada Kurdî di warê warê siyasî di. Ez mebsût im ku ez dewlo derdeşakê çêkin inşallah xweş be. Gemûlo dest pê bikin ji taliya ehdasek çêbûna ana vê taliyê. Ev hîwara wetenî ge dest pê kiriye li Sûrî û ser mesela yanî Kurdî heger em bêjin qediya Kurdî mafê Kurda bi rastî qeleqek heye ji alîkî de di cadê de û tu bikin nekî jî nakulo ji tefaulekê heye. Ez gelek ştegaliyê peyvê erebî bi kar tînim. Tu çawa dibîne ana rewşa Kurda? Tu dibîne Kurd iqsa dibin wila wila gerek em bêtir inxirat bibin di van herekatê çê dibin ji bo em şaştiya 14 salê çû nekerrînin mesela. Dîsa spas ji bo te ez jî beşek ji vê kolanê me yanî me tirsiyê li cem kolana Kurdî heye li cem jî heye. Piçek hêviyê li cem kolana Kurdî li cem jî heye. Piçe carna wilo hûn cudahî carna kêm dibe carna zêde dibe. Yanî derfetên li pêşiya Kurda hene. Kartên xurtbûnê heye û kartên yanî lewaziyê jî heye, xalên lewaziyê jî heye, zeyîfatî jî heye. Ev diyaloga niştimanî ku tê kirin yan jî tê amadekirin tiştekî wilo pir sextekarî tê de heye. Bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî jî me piranî bi zimanê Erebî min bi tundî rexne kirî û û bersivekî wilo bi hûrbînî bi detay me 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 bersiva berdevkê Komîta Amadekar a Kongreya Diyaloga Niştimanî Hesen Dixê me bersiva wî dayî bi berfehî berfirehî carek û du car û îro jî cara sisiya me me bersiva wî da. Kurd tê de hatine dûrxistin di bin bihaneya de. Bahaneya ku em ev diyalog ne a diyaloga grûpên siyasî ye, ev diyaloga ser asta takekesî, ser asta ferdî, nivîskar, siyasetmedar, aktîvîst, lêkolîner, teknokrat bi vî mentiqê hanê didin diyarkirin û pêwîstî nabînin ku grûpên siyasî tê de hazir bibin. Ev mebest jî ku Kurd wekî kutle, wekî kutleya siyasî were dûrxistin. Ew pêwîstiya kesê ku niha ew desthilatdar in. Yanî ew xwe xwe bêjin va me xwe jî dûr xistiye ji meselê ji ber ku dewlet hemû ketî destê wan. Yanî hiceta wan ne di cih de ye. Yani ew ê werin diyalogê bi xwe bi xwe bikin ji ber ku dewlet hemû ketî destê wan de wê kîr bikin kesên ku dewletê wenda kirine ku berê di destê wan de bûn ew jî kîne Elewî û Dirzî û Îsmaîlî berê di nava dewletê de xurt bûn serdema rejîma Hafez Esed û kurê wî Beşar Esed jî ê ku li dervayê dewletê bûn Kurd bûn Heta Siryanî û Asûrî jî bi şêweyekî ne dîrekt di nava dewletê de hebûn. Demek kesên ku desthilatdariyê wenda kirin pêwîstî bi beşdariya wan heye. Ev kesên ku niha desthilatdarê de ne, hiceta wan ku binerin va em jî ne tê de ne. Wekî partî û rêxistinên Ereb û ê Sunne em ne di nav vê diyaloga hane cî digirin. Tu ne di nav vê diyalogê de yî birê min ji ber ku dewlet hemû di destê te de ye. Yani pêwîstiya te tune tu tu were tu nav de çi tu çi bikî yanî. Yani heqê xelkê cem te heye ne heqê te cem xelkê heye. Ev pêkhateyên Sûrî ê netewî ya desthilatdara desthilatdariya niha a Sûrî a Ehmed Şer tiştên. Desthilatdariya rejîma Sûrî a berê a Beşar Esed a Beis hemû ketî stûyê wê. Bermayên rejîma berê bûyî berpirsiyariye rejîma niha. Gerek vê mesela han a van dosyeyê han, van problemê han, van kêşeyê han çareser bikin. Çareser nekin demekî rejîma niha tê hesabkirin berdewamiya rejîma berê yan jî kopiya rejîma berê yan jî ji xwe nûkirin û ji nû hilbirîna rejîma berê. Ew cudahiyên mezin tune tenê ji aliyê taîfî ku berê elewî bû desthilatdarî niha sunnî ye, îslamî ye, îslama sunnî, îslama siyasî desthilatdar e. Bi van bi bahaneyê hanê Kurda dûr dixin. Ev kesên ku niha desthilatdar in dema opozîsyon bûn, dema rikber bûn wê çaxê jî Kurda qebûl nedikirin û Kurd wê çaxê yanî ji di salê 2011 û 12 di grûp û platformên opozîsyona Sûrî wê çaxê Kurd dixwestin mafê xwe tekez bikin di hundirên belgeyên opozîsyonê. Serhişkiyek hebû, înadek hebû di wê dîwarê hanê de. Vane qebûl nedikirin digot na mafê we heye û em bi we re ne û em birayê hev in. Lê piştî têkbirina rejîma Beşar Esed niha rejîm têk çû lê mejî ew mejî mayî. Hîna dixwazin bi bahaneyan, bi hicetên wilo pûç û vala Kurda bêalî bikin, bêpar bihêlin. Eger Kurd di nava diyaloga niştimanî tune bin, Siryanî tune bin, Ermenî tune bin, Durzî tune bin, Elewî tune bin, Îsmaîlî tune bin, Elmanî tune bin. Yanî baş e ev çi diyaloga niştimanî ye? Tu diyalogê bi kî dikî yanî? Li cem me Dirbêsiyê dibêjin malbatekê dibê malbata yanî malbatekî Kurd in. Di malbata Cabon mala Cabon xwe bi xwe. Yanî kesekî xerîb tune ne xwe bi xwe rûniştîne di civatê wan xwe bi xwe ne şînê wan şahiyê wan kesekî xerîb tune yanî. Ew jî wilo wek vê mesela hanê yanî dibêjin yanî çîroka diyaloga wan î niştimanî wekî malbata Cabon xwe bi xwe wê rûnê û li hev guhdar bikin û ji hev xwe ji hev re xweş bikin. Dibe hinek Kurd herin. Yanî wilo wekî dîkor, şêweyekî sexte, hinek Kurdên wilo sistopisto yan jî hinek Kurdên wilo dixwazin hêviyê wan ku Kurd bê par nemînin. Her tê de hazir bibin yanî. Wek navê wek navêk tên gotin carê ji me re yanî tim wê wextê ku qal dibe wê ji te re bê ma Mihemed Ramadan Bûtî Kurd bû, ma filan kes Kurd bû, ev Kurdê ê ku meselen belkî ne mafê Kurdî ya qediya Kurdî qediya wan yekem bû yanî ne ne a serek bû yanî û te qal kir jî ev hicet wê çaxê ew wê çaxê ji bo ku xwe bide diyarkirin opozisyona Ereb û nivîskar û rewşenbîrên ê ku niha berê opozîsyon bû niha desthilatdar in ku tu ferq û cudahî di navbera Kurda û Ereba de tune bû. Binerin Fewzî Silo, nizam Husnî Zeîm, nizanim Keftaro Muftî bû, Mihemed Seîd Remadan El Botî alimekî dîn bû. Di rola wan hebû. Di jiyana olî de, di jiyana siyasî a Sûrî de. Lê me bersiva van kesê han daye ku dema Husnî Zeîm serokê Komara Sûrî bû, kovarek yan rojnameyekî Kurdî tune bû. Pirtûkekî Kurdî bi zimanê Kurdî nedihat çapkirin. Pirtûkên Kurda, kovarên Kurda kengî dihatin çapkirin? Li ser dema Frensîya dihatin çapkirin, li ser dema desthilatdariya Frensî li Sûrî kovara Ronahî û Hawar û pirtûkên Kurdî dihatin çapkirin. Komelên civaka sivîl hebûn wê çaxê lê ev kesên ku hûn li me dikin minnet qaşo vana Kurd bûn. Baş e em wê jî ji we qebûl in. Lê piştî desthilatdariya Be's ji 63 û heta niha ka çi heye? Yekî wek Fewzî Silo jî em qebûl dikin xem nake. Bere bi eslê xwe Kurd bi. Yanî çend gotinê Kurdî jî bi axive jî xem nake. Lê em me tiştekî wilo nedî. Ji serdema hatina behs ji 63 û heta roja îro. Muhafizekî Kurd tune parêz yanî berpirsê parêzgehekî dindirê Sûrî de em nabêjin berpirsê parêzgeha Hemsê ya a Latqiyê ya a Tertûsê ya a Helebê na na a a a Hesekê a Htîçe a herêma me wê berpirsekî wê Kurd tune bû. Wezîrekî Kurd, cîgirê wezîr Kurd tune bû. Yani Rast wexta got tim jî hicet hebûn, tim jî ev çîk hebûn û di opozisyonê de jî. Hicetê niha tiştê rewşa niha mesela ev te behsa pirsa te û ev kongreya diyaloga niştimanî kongreyekî wekî şanoyekî sexte ye yanî û ciyê pêkenokî ye hema yanî mere çi bêje yanî ez ji aliyê xwe ez tim rexne dikim yanî eger ji min were xwestin ez tevlî wê jî bibim eger ji min were xwestin ez baştir dibêjim ez tevlî nabim ez bê kurda bi serê xwe ez naçim bê tevgera siyasî eger yanî tevgera siyasî bi giştî ez dibêjim yanî enekese mesedê û qesedê û partiyên wekî din eger bêjin ev bere hoşeng biçe ez nûnerê gelê xwe me. Ez dikarim Pirsa min bi rastî servey, pirsa servey ev yanî kişandina han a te got ez narim gij mir were jî ez narim. Ev ji 2011 heya berî rejîma Esed bikeve kongrek li Tûnis hebû, kongrê li Stenbolê hebûn. Me tim dibihîst gava ku ew mufawedat û guftuguhêk çêdibûn. Me didî yanî komîteyê Kurda jê dikişan ji ber ku îtîrad dikirin ku mafê Kurdî qebûl nedibûn. Ev însîhabatê çêdibûn, ev kişandinê mutekerrerî çêdibûn. Talî wek halak ne sihî çêkir. Yanî me dî talî axir sê çar sal enekesê Ma di îtîlafê de ser esasê ku kursîkî me hebe li ser masaya mufawedata li ser guftûgoa. Yanî tu nabînî ku niha jî mero xwe bikişîne dîsa mumkin em harin wê nuqta han a ku em jê bimînin îca dengekî me hema hebe heta lew dengekî zeîf be. Ana dawa were bere dawa resmî ji ter bê. Wekî mesede, wekî enekese, wekî partiyê din, wekî grûbê siyasî, berev şêwekî fermî û rêz û îhtîram tê dihebe ji ter were, wê çaxê ku te xwe kişand, em li hicetê te binerin, bahaneyê te binerin, sedemê ku xwe vekişandinê meqnû yanî tê dikevin aqila, muqne bin, mero jê bawer dike, wê çaxê xem nake. Niha tiştek ji ter nehatiye. Rast. Tiştek hatiye yanî na ma niha bere were. Ez çi dibêjim ji ber ku ser asta takekesî yanî ev ta heye yanî merek niha ez wilo jî dibêjim yanî ku merek kare wilo fetwakî jêr bibîne. Eger a dawî a dawî eger hat û yanî vana ê Şamê li kerê şeytên siwar hatin li serê xwe siwar hatin û gotin na Ev e, êzingê me ev e yanî kurd çi bikin yanî kurd xwe bê kurd dikarin şermezar bikin. Bi tundî şermezar bikin wekî aliyê siyasî, wekî partî û rêxistinên siyasî dikarin vê mesela hanê ser asta navnetewî, li ser asta herêmî şermezar bikin lê hinek kes rewşenbîr, siyasetmedar wilo wêrek û xwedî şexsiye û bi ziman û xwedî mejî bişînin yanî şêweyekî ne dîrekt dengê Kurda li wir jî hebe û yanî û hicetê Kurda xurt in. Mantiqê Kurda jî xurt e. Yanî ne yanî biha ça dibêjin car carna ne Kurd in hene doza Kurda dozekî rewa ye, mafdar e. Lê hinek kes henin tên diaxivin, dema diaxivin yanî xera dikin. Yanî ne ku yani wekî dibêjim parêzer qelsbûnekê yani. Qelsbûnekî yanî yekî muhamîkî parêzerekî faşil têkçûyî dozekî rewa û xurt diparêze ev doz jî têk biçe. Yek ji pirsgirêkên Kurda ev e. Yanî ev tiştên wilo ez ezî xwe bidin pêş û ew îmkan tune. Yanî îmkanê ku bi zimanekî wilo xurt û tim. Bêrîka wî tije bahane têgihiştî serwext ji doza Kurd cihê xwe dagire, karibe xwedî bersiv bi di cî de wilo bersiva xwe bêje û wan bêdeng bike. Ev di nava Kurda de hene lê ne li pêş in. Na yanî hinek kesên sexte wilo carna didobilînin rê li vê mesela hanê digirin mixabin. Ez niha dîsa tiştek dubare dikim yanî eger ji mir were û nayê jî yanî eger ji ber ku ew dizanin bang vexwendinê ji kîr bişînin. Eger were bê ku Kurdê me yanî ez çi qeyse rexne li ene kesê bikim ez çi qeyse rexne li qesedê û mesedê dikim lê di dawî de em hemû Kurd in. Dema rol me tê hêlê li ser me hemûa tê hêlê yanî êşekî were li me hemûa dixe, nexweşînekî were li me hemûa dixe, dûrketinekî hebe bi me yanî êşa me a tevayî yanî em wilo cuda difikirin, em bi tundî rexne dikin yanî ez wan rexne dikim ew ji min dibêjin xay. Mesela mînaka ser tiştek dibêjim. Xwe difiroş û xwe yêne û nizanim xwe firotiye Erdogan û xwe firotiye Tirka û nizanim çi û yanî ew baş dizanin ku ev derewê han ne rast in yanî bê bingeh in, bê belgeh in yanî. Li ser sosyal medya tu jî di vê mesela hanê baş dişopînî bes xem nake. Di a dawî de yanî ez li kurdê xwe guhdar dikim yanî ez li wan ka û çi dibêjin eger dibînin Hoşeng mînak ez dibêjim Hoşeng dikare bibe dengê yanî Hoşeng dikare bibe dengê Kurda di civatekî wilo de eger icmaek hebe eger îtîfaqekî hebe ez bim ya yekî din bi tu bi mesela mînak ez dibêjim dibê Kurd herin wê çaxê ser asta takekesî herin hazir bibin û yanî û tiliya xwe têxin çavê ê herî ku dijminatiya Kurda dike di nava vê civata hanê de. Wisa wilo bi vî rengî e lê Kurd wê çaxê jî ez niha îro me ser kanala xwe ya YouTubeê me vîdeokî derxist min behsa vê mesela hanê kir ku Kurd wê çaxê xwedî heq bûn. Serhişkiyê serhişkiya Kurda û xwe kişandina Kurda yanî di cih de bû û ne kese jî pir dereng dereng ji yanî êdî nema tu wateya wê nema tu mane jêr nema dereng ji îtîlafê xwe kişand hicetê wan jî hebû ku em xwe vekişînin ka werin kî derê yanî apoçî jî digotin ka werin tevlî me bibin. Yanî apoçî niha li ser nîqaşê ye ku qesede çawa tevlî artêşa Sûrî bibe. Lê yanî tu were vê mesela hanê munaqeşe jî bike pêşmergeyên roj na gerek werin tevlî me bibin. Dîroka vê rêxistina hanê hezar carî navê xwe guhertî. Hezar carî eger nizanim te mesele te şopandî yan na Dema hatin 2011 2012 Meclis Xerbî Kurdistan. Xerbî Kurdistan rast. Û federasyonê jî îlan kirin ji aliyekî. Dawiyê Riza Altun berpirsê PKK di rojnameya Sefîr a Libnanî de di axaftinekî de eşkere kir got yanî çi hûn behsa federasyonê dikin rabû navê wê guhertin. Kirin nizanim berê qerf û henekê xwe bi Başûrê Kurdistanê dikirin û Şemalê Iraq. Îja niha Kurdistana Rojava û Rojava û Rojavayê Kurdistanê îdî bû Şemal Şerq Sûriya. Em wê jî qebûl in. Em wê jî razî ne. Yanî mebesta me ev rêveberiya hanê hazir bû tenazulê ji Tirka re, ji Sûrî re, rejîma Beşar ha ji rejîma îna û hazir e yanî bi qasî vê nermayiya ku bi Ehmed Şer'e re niha û bi Beşar Esed re berê ku piçê ku lo nermayî bi enekesê re bikirana wê enekese dev ji îtîlafê berdana û wê bihatana û bi hev re mane peymana Hewlêr yek, Hewlêr du du, peymana Duhokê tu li wan vegere, tu li xalê van peymanê han bigere, tu nas bike yanî ji bo çêkirina eniyekî, cebheyekî xurt, gotinekî xurt, helwestekî xurt ê Kurdê Rojava hebe. Dema Hesenê Dixêm û Ehmedê Şerî li Kurda dibînin ku Hoşeng û Beşîrî li hev nakin, ENKS û PYD li hev nakin, kêfa wan çê. Ew vê dixwazin. Lê dema ku bibînin yek gotinin, yek helwestin, wê hesab bikin. Û heta hêzên navnetewî jî wilo. Yanî Emerîkî jî dema ku dibîne Apoçî serîkî dikişînin, ENKS serîkî dikişîne, ê din jî di nav nika diçin grûp grûpê din jî hene. Ev ê ku wilo ne heyîrî mane yanî ne ji mizgeftê ne ji dêrê nebûn Apoçî nebûn Berzanî li wê meydanê man. Yanî nizanin yanî ne meşa werdekê ne meşa kevokê yanî nizanin zanin çawa bikin. Ew jî di nav nika diçûn. Eger tiştekî wilo çarçiveyekî giştî hebana wê halê me ne ev bana. Yanî xurtbûna Şamê, xurtbûna rejîma Ehmed Şere niha ji lawaziya Kurda tê, ji perçe û lawaziya Kurda ji vê perçebûna ku heyî tê. Mezlûm Ebdî dixwaze hinek hewldana biçekî wilo rewşê normalîze bike, normal bike, li hevatinekî çê bike. Baskên Cemîl Bayik ê di nava rêveberiyê de, ê di nava qesedê de yanî were û xera bike yanî nahêle ku tiştekî wilo çê bibe. Ji ber ku dibînin ku heta tedbîqey tedbîqey yanî ev biraderê me yê Qendîlê û ev ê li Şamê û ev ê li Enqerê wilo şirîk in. Naxwazin Kurdên Rojava bigihêjin hevdu. Gotina wan bibi yek, helwesta wan bibi yek, bi şêweyekî xurt. Xem nake bere ê dimîne Berzanî, Berzanî ê dimîne Apoçî ji aliyê teorîk, ji aliyê fikrî. Bes mesela wan ne wilo ye. Mesela wan yanî kontrol e. Kontrol. Çê nabe yanî kontrol yanî aldar biçe tuwaletê dibê iznê ji berpirsê xwe yê bakurî bixwaze yanî. Aldar li xwe nanere ku heqî wî heye. Ev 30-40 salî di nava PKK de ye, heqî wî gotinê heye ku ne tenê li Qamişlo, gotina wî li Amedê hebe. Nerîna wî di çareserkirina mesela Kurd li Amedê hebe. Tew Qamişlo ev meydana wî ye. Lê ew xwe vî heq nadixwe. Lê eger ew li wilo li xwe nenere, ço qendîl bi vî rengê hanê lê nare. Qendîl lê binere wekî alavekî, wek kartekî wî bi kar bîne û wî bi kar tîne jî. Mixabin yanî êşa me ji vê yî. Êşa me wekî Kurdên Rojava ku yanî me pir qurbanî da doza Kurd li Bakurê Kurdistanê. Me pir da. Ana hinek kes dibêjin ê wan jî qurbanî dan. Ê bes em werin deynin ber hesaba ev 11 sal e ka tu mesela bidi ber xwe û veger daxuyaniyên şirketên ê petrolê ê li Rojavayê Gulf Sanders yê Brîtanî yê lê vegere. Heta 2017 5 milyar dolar firotina petrolê. Ev 5 milyar dolar bi ku diçû? Carna dibêjin yani car carna em dibihîzin û niha yani herb yani mawdiyên muhimtir hene meselê çekin meselê silahin meselê wilo ne belkî te Ya rastî birê gelek çekê çi yani çi ji Siûdiyê ji wan re pere tê, ji Îmarat ji wan re tê, ji Amerîka tê. Amerîka alîkarî piştgiriya wan dike, Amerîka şer nekirî. Bine di dîroka Amerîka de. Ji şerê cîhanê ê duwemî, piştre şerê Vêtnamê, heta şerê Iraqê. Şerê herî ku Amerîkî tê de wilo qurbanî kêm dane, şerê li hemberî DAIŞ'ê bû. Kî qurbanî da? Kurda. Kî bedel da? Kurda da. Ji dêvla Amerîkî ya. Bi Amerîkî çek didin. Donald Trump dibêje şervanên baş in. Yani wan qahreman in û şer dikin û niza kêfa me jî tê û serê me jî mezin dibe bê mesela. Mebesta min alîkarî hat. Hat yani ku Amûdê û Hesekê di van 10 sala de gerek bibana cinet. Şerê çi? Yani şerê DAIŞ'ê ji kengî disekinî? Di têkbirina Baxosê de û xelas rûpela DAIŞ 2019 de yani. Ji 19 û heta niha ya bû ev 6 sal. Baş e vî 5 sal, 4 sal. Kala veger Qamişlo û Amûdê eger te li kolana binere, li halê bajarê me binerin. Û di bin erdê de dikolin. Dikolin. Ya li ser erdê bikol, ser erdê bikol, ser erdê. Kuro tu çi ji mir tunel munela dikole. Li ser erdê te yani ana erdhejekî çêbibe li Rojavayê Kurdistanê ne wê wê herêm newq bibe biçi bin erdê yani. Ser erdê jî ji ber kolana çêk, fabrîka çêk, nexweşxaneya çêk, zanîngehên zanîngeha Rojava. Mala min ê deja tu her tu piçekî wilo kontrol bike rewşê çewayî. Ez te mînakekî bêjim û me vîdeokî bi belge li ser çêkiriye. Heqase pere hatin ji bo Kobanê, ji bo ji nû ve avakirina Kobanê hatin dizîn. Pere hatin ji bo zanîngeha Kobanê hatin dizîn. Kesên dizîn jî kadroyên ji derva bûn derva. Yani ana navê wî çi Hawjîn Ezîz tu li ser navê wî search bike tê nas bike Hawjîn Ezîz kî ye û çi ye û çawa ji Ewropa hat Kobanê û li Kobanê ket komîteya ji nû ve avakirina Kobanê û çi qeyse pere dizî û mêrê wê kî bû kadrê PKK û niha ew mêrê xwe li kur in van meselê hanê hemû bi belge bi nav bi tefasîl me eşkere kir. Baş e Rast ana bi rastî em yanî wek dikare bêje ev menzûma Apoçî menzûma PKK gelkî bûye xuyanêkirin ji me re çawa diktator be mustebid de kontrol dike xeyrî xwe qebûl nake û tanî ser ziman jî meseleyê çawa bi teamula wa bi qesed re yanî ji destaya mezin û vir de bi rastî teda gil enekesê efwan teda gil enekesê kirin yanî ew nehiştin bera wa dan mektebê wa girtin xaniyê endamê wa ji wa distendin carna yanî Ev terefekî siyasî, beşekî siyasî ti nekirin em karin bêjin. Lê di nefsa wextî de jî ev beşê siyasî ana divê lehza hand, divê dema hesas. Ev beşa siyasî em lê dinarin, em dibînin yanî nerînin nih nanîn. Yanî em karin ser erdê te nikarîbû te kar bike. Bes xitabek bi rastî wilo xurt tune bû. Û ana piştî ku vegeriyan Sûrî jî tu dibîni teherukatê wa çûn cem dixêm, vegeriyan dirin Kurdistanê, tiştekî eşkere wilo ge em nas bikin bê bi çi alî dirin bi rastî nexuyayî. Wek te got belkî yanî belkî Mezlûm Ebdî bibûr belkî Mezlûm Ebdî yanî tihawilîne wilo tiştna ser hev dibîne bes te dî ştegalî heye û ew tenê di vî beşî de yî beşekî jê xurtir heye beşê qendîlî jê xurtir e yanî. Tu dibînî meclis kar nikarîbû tiştekî ji wilo çêtir bikire hel kan bil imkan efdel min ma kan yanî. De baş ez ê niha ji te vê pirsa hanê bikim yanî me re zirûfê xelkê nas bike niha tu birayê te were girtin birayê te were kuştin malbata te tarûmar bibe dest deynin ser mala te û her tim te bikin xayin û êrîşî te bikin tê çawa te bigere? Tu dorpêçkirî ye. Tu menfez di tu de derfet ji te nahêlin, furset ji te nahêlin ku tu rabe bi şêweyekî normal jiyana siyasî wekî hemû yanî apoçî tu kitêbê wan veke demokratîk û jiyana demokratîk û qehwa demokratîk û nanê tenûrê demokratîk û îslama demokratîk û krîstiyana demokratîk û hemû tişt û kab û xarê demokratîk. Tiştek tune û demokratîk tê tune. Tu qemîşê demokratîk çakê tê demokratîk. Tiştek tune ha. Tişt stranê demokratîk, jina demokratîk, zarokê demokratîk. Tiştek tune û demokratîk pê bi telkîm nekirine û ku bê qey heye tune ye yanî ew demokrasiya a ku li Etîna berî 2000, 3000, 4000 sal hebû birêz Apo damezrînerê wê demokrasiya ku li Esîna bû. Te yanî Demokrasiya mubaşer. Yanî baş birê me yanî hewqasa behs dikim yanî ana tu were bid ber hevdu. Eşîrtî no herêma me em Kurd in em eşîr in yani. Gi ana birayê te were kuştin dibin îşkencê de. Mane berpirsekî enekese layî wî dibin îşkencê de Beşar Emîn layî wî bû birazî wî bû dibin îşkencê de hat kuştin min navê wî bir xortekî ciwan yani ewelî ebrî dibin îşkencê de hat kuştin. Te xwe girt. Te fêr eşîrtiyê kir, te neçû heyfa xwe hilnan. Heq xwase kes biner veger erşîfê bid ber hevdû. Ehlê Amûdê tu ji Amûdê yî. 4 kes, 5 kes, çend kes ji Amûdê hatin kuştin? 6 di mizra Amûdê. Bi doşka hatin kuştin. Hine yek ji wan bi doşka hat kuştin. Bi ku mudadatê teyaranê lo. Baş ehlê Amûdê qey ma qey evana mirîşk bûn. Ma ne xwediyê wan hene, ma ne eşîrê wan hene. Çûn heyfa xwe helanî kirin yek bi yek. Tiştekî wilo hebû. Baş e ev qey ev ene kes e. Û eskerê wan heye û pêşmergê wan heye û roj û nizanim çi û ev tiştê. Qey nedikarîbûn bi dizî grûba derbas bikin. Mîratê me qey apoçî bûn çi? Dikarîbûn grûba derbas bikirana û ê û ev jî ixtiyalat û suîkasta bikirana û êrîşî QSD'ê û êrîşî PYD'ê û êrîşî wî. Te tiştekî wilo ji ene kesê dît? Dikarîbûn vî tiştê hanê bikin. Ma ana yekê eşîr dikare heyfa xwe helîne, ene kese çima nikare heyfa xwe helîne? Ene kese bi mentiqê heyfilanînê, bi mentiqê eşîrtiyê bikirana niha bi rastî yanî ji vir yek, ji vir dido, ji vir dido, ji vir çar wê pevçûnekî bi vînekî bihatana kirin. Karîbûn fewdakê çêkin yanî. Fewda û xwîn wê çêbana. Nekirin. Nekirin yanî. Bûn xayin û nekirin. Ji wan hatin kuştin û nekirin. Hatin dûrxistin û nekirin. Hatin avêtin dervayê sînora kesek rabe yanî însanê bavê te meselen em ê bêjin Xwedê emrî wî dirêj ke eger hebe. Emrî wî şêst heftê salî tena vî cemê wî wî bavêjin di dervayê sînor. Ev heqê Xwedê ye, ev heqê kurdayetiyê ye, ev heqê çi ye? Tevlî wilo ene kese qurtan. Mere rewşa xelkê nas bike yanî ez niha çi barê wan zêde bikim yanî. Ene kese li aliyê hindir cebheya li hemberî Apoçiya û li aliyê derva di hindirê îtîlafê de. Veger mane em behsa dîrokê dikin û behsa belgeyan dikin. Ene kese bi kezevreşî bi zorê opozisyona Sûrî ew peymana di navbera îtîlafê û ene kesê de. Tu veger tiştê baş tê de ne. Êrê ne sûcê ene kesê yî ku vana eltîzam pê nekirin. Xîtaba wan tu behsa xîtaba wan î ne baş û xîtaba wan î ne baş û nizam. Birê min derfetê ku ji apoçiyar peyda bû ji ene kesê re peyda bibana wê ene kesê jî desthilatdar bana wê belkî gendelî jî hebana wê dizî jî hebana. Yaxî ne bi ecêba apoçiya. Ji ber ku em zarokê herêmî ne lo. Em zarokê rast ana brastî brastî wextê ku ez ne wextê ku em diştexilin cana ez hizba wehdê hizba wehdê deqekî de hizba wehdê ne partiya wehdê a Şêx Alî le Efrînê ye em çu qeyse nakok ferê ku ji Rojava ji petrolê ji gazê ji deraibê sînor were buçeta muxasas yan jî terxankirî ji bo herêma Efrînê qey piçekî mîna kes dibêjim yanî hinek hevalên rêxistina wî piçekî ji xwe jê bidizin bes wê piçekî li rewşa Efrînê jî binerin Qamişlo jî wilo yaxî vana vana yanî vana tiştek nekirin tiştek ka ji mir bêje încazekî li ser erdê ana mere diçû Kurdistana Iraqê gendelî li wir jî heye bes yaxî ev tiştê ku li Kurdistana Iraqê heyî Êdî dewletê dinyayê behs dikin. Aha ev 12 13 sal dibe şer. Êrê birê min firokê Tirka tê li çend kadrê Bakur dixit, li wan dixit. Ma ev lehî çê nebû. Ez xwe binerin niha biner rewşa ku li Efrînê bi lez û bez dewleta Tirk û kirêgirtiyên dewleta Tirk li wê derê. Ji alîkî di dest datînin ser tişta diziyê dikin, xerabiyê dikin nizam çi bes xedemat datînin. Her li rewşa kehrebê li Efrînê biner û li Qamişlo biner. Li Rimêlan ku ciyê petrolê ye. Her li rewşa înternetê li wir biner. Xwedê ji te razî heta niha ana tu her tu mobayla aldar biner dibe ku sîmkarta wî a Tirka be, Turkcell be. Ev ê qiyadatê berpirsê wê derê yanî dikarîbûn şebekakî înternet taybet, dikarîbûn şirketekî mobaylê taybet ê Rojava çêbikirana. Ma qey wek Refîq El Herîrî nedibû, ma li Libnanê ne yanî wek Hizbullahê hebû, ne wek Refîq El Herîrî. Şebeka wanî a îtîsalata taybet ji dervayê dewletê. Tiştên taybet çêbikirana. Ê birê min ka ka tu ji min bêje. Tu behsa încazatê em çi încazatê em faq incazat in. Di hundirê medresa de medresê zaroka tu xwediyê ki birayê te ya zarokê te biçûk biçin medresê û di nava dersê de ne di medresê sefê yekê sefê sefê di duwasisiya û ji nişkî bi qadro ji wan re derkeve merheba heval di hundirê medresê de. Ma bi heqê Xwedê ya. Ez rastî ne muxtelif im. Ez rastî ne muxtelif im tare ser mumaresatê wa ser intihakatê wa ser kontrolê. Wextê mere tê ser ene kesê û mere du mere rexne li ene kesê dike. Dikarî bû piçekî çêtir ba baştir. Meselen helwesta wanî li hemberî îtîlafê dereng ma. Tune bû, tune bû, xeyara tune bû. Ana Ma ev ev çika me ev eno carna jê belkî siyaset eno tu karibi xeyaratna bixuluqîn. Yani ew girêdana way bi rastî girêda yani ana tim qal dikin girêdana PKK û girêdana Qendîl. Lê bi rastî yani ene kesê jî girêdana wanî Hewlêrê pir xurt e û ew girêdana han yani ez nabînim ew çima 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 mesela meşruê herêmê gelekî wilo bi çavkî mezin lê tê nerîn ji ber ku ev ew jî yanî zû di ev meşruê xwe ava kirine yanî em bên ser meşruê îdara zatî em bêjin tatbîq ser erdê taban pir pîs e tiştek te gotin giş yanî evana şerhên ji me re bê çiqasî te'de kirine lê ke ege em bên ke nazariyên em lê binerin meşrokî îdarak zatî ye muessesatê wê komîteyê wê ev çîkanan yanî min heysül mebde belkî ne şaş bin fe ev girêdayî terefkî îdeolojîkê ye û ew jî carna jê Tu dibînî xwe bi îdeolojiya xwe girtine. Yanî wilo Kurdistan lê tê nerîn gelekî bi çavkî mezin yanî. Ne bi çavkî mezin lê binerin heq kiriye ji ber ku niha tu til dinya bi çavkî mezin lê dinere. Ez Kurd ji bo çi bi çavê Apoçiya lê binerim? Yanî ez çima biçûk bikim? Tiştê ku li ser erdê li Kurdistanê heye ez çima kêm bikim? Gendelî heye e, gendelî li kur jî heye, li Ewropa jî heye. Ne ku ez bahaneya dibînim. Mesele ne peydakirina bahaneya. Bes ez nikarim ji ber ku tu pirtûkê Apo vegere, tu li edebiyatê PKK vegere, li Kurdistanê dinerin Îsraîliya di duwa ji Ereba bêtir. Ew jî dibêjin. Bi belge bi belge ez karim şer bi belge bînim ava Apo di kitêbê xwe de dibêje em rê nedin em rê nedin û ji xwe we malbata Berzanî ku Yahûdî ne berî 400 û nizanim 70 û 89 salî eslê wan cihû bû nizanim çi bû nizanim êrê birê min eslê wan cihû bû niha çi ne ev sed sal ji kurdayetiyê re kar dikin bi qurbanî dane bi hezara qurbanî dane ev malbata xanê ji bo kurdayetiyê kirine ez yanî mere heqê insana nexulu Baş yani ez maqul ez rabim werim tecrübe Kurdistanê zûlo biheqirînim û kêm bikim û çîk bikim û tu ji Rojava pê muqarene bikim ka bi Rojava çi kiriye? Na na belkî muqarene nabe yani pêşketinek mezin di wir heye. Ez ji tiştek dibêjim. Şerê li Başûr çêbû veger veger ji ez çi bêjim ji not û diduwa. Apoçî û dewleta Tirk di not û diduwa de şerekî mezin Evana ji cem xwe federalî di not û duduwa elan kirin, Apoçî û Tirk ketin meselê di not û duduwa. Nizam tu vê mesela hanê dizanî yan nizane. Rast. Şerê payîza not û duduwa. Lê ku ku ez nizam holgê te çi qeyse wê çaxê emrê wê çaxê ez Apoçî bûm. Not û duduwa em nû ketin nav xebata. Ez hîn çênebûm bes hay min ji meselê heye. Baş e. Wê çaxê piştî not û duduwa şerê Apoçiya û Tirka û Yekîtî û Niştiman yanî ev şerê navxweyî ku çêbû li wê derê di 94 a de Yekîtî û Partî heya 98 a şerê navxweyî yanî wek erebî gotî hurûb tahîne û ji şerê PKK û Yekîtî di sala 2000 î de û ji şerê Yekîtî û Hereketê Îslamî van şerê navxweyî kengî bi dawî bûn ji 2003 dawî lê hat girtin perçebûne bû ji 2003 û heta niha piştî heqasa şer ji xwe li hereka avahiyê bine, ji xwe li yanî sermaya xelîcî a Ewropî, Tirk Tirk qebûl yanî hemû Îranî, Tirk ji asta diplomasî de ya xwedê ji te razî. Yanî a tu li Kenedayê lo baş e ev Salih Muslim yanî xwe çirand xwest here Emerîka vîze nedidan. Îlham Ehmed çû ê din çû nedidan wî. Ke ev dosye nayê vekirin çima Amerîka Salih Muslim bizzat vîza nedanê. Ev tiştekî wilo veşartî ye. Yanî baş e. Amerîkî heqwase me di ber wan re şer kir. Heta niha şêweyekî siyasî îtîrafê bi me naskin nakin bi rêvebiriyê bi wan nakin. Ne yanî wekî rêvebiriyekî Kurd tevî ku Amerîkî xwestin meşrûê Qesedê meşrûê Amerîkî bû birê min. Xwestin nizanim yekîneyê a gel û HPG û YPG û YPJ û tedî wan çî rûmîrokê wanî ke. Ew jî hatine nava di birastî nava diguherin carê û. Ew nava diguherin erê bes wextê ku werin werin cem Kurda dibên na. Em na ne mumkin e em çawa qesede navê biguherin. Em meselen niha tu were rû ji bo Kurda ji bo berjewendiyê Kurda qesede û pêşmergê roj tevlî hev bibin em navê wan bikin çi em navê wan bikin hêzên nizanim tiştekî din. Navekî din ji wan peyda bikin. Na qesede eme heqas şehîd dayî me çawa navê bigirin. Kuro heyman emîret kuro te navê hizba xwe partiya xwe 50,000 carî guhertiye. Te şîaratê hizba xwe te guhertiye. Te armancê partiya xwe guhertiye. Ser qesedê mayî. Tê cem Kurda bi Tirkarê hazirin biguherin. İ'tîzar î'tîzar. Yanî kî bû wêçe navê wî çi ye? Mazlûm Ebdê û Nûrî Mehmûd ji malbatê ehlê Amûdê î'tîzar kirin. Ne rast e? Rêdûr jî belkî di nava de bû çi? İ'tîzar kirin ji komkujiya Amûdê. Rêdûr î'tîzar kir. Rêdûr î'tîzar kir ji bi qey Rêdûr Xelîl bû belkî. Na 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 Nûrî Mehmûd bi navê Qesede bi vîdyo eşkere û navê wî çi ye û Piştî wî yanî bavê sîstemê çeqmaqê Cemîl Bayikê derkeve û dîsa bijin nav vana irhabî bûn. Kuryaviya û joviya Badînî ji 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 gundê derdora Amûdê ye û wilo bi vê kîna hanê ya heqa yanî wê komkujiya 2013 an Amûdê wê biparêze û heq bide kujeran. Ya ev ya çawa ya? Yani ez meselen tişt mejiyekî wilo baskekî wilo din rê vê rêveberiya hanê de hey wê çawa rêver rêveberiya xweser tişt mir dibêje ew pêş bike. Birê min ma zelkî godar bikim. Ez ê şêro hindê godar bikim ez ê Aldar Xelîl godar bikim. Ez ê Taha Xelîl godar bikim ez ê kî godar bikim. Yani ez ê tewîlê li ser kî bikim. Ez ê Ferhad Şamî kî Ma ne vê ku di wacihê de ne û ji xwe ê li pişt perdê, kutleya PKK a li pişt perdê yaxî nadin. Erê xelas mala we ava, saeta we xweş, we ewqasa xizmeta vê re tecrîbehanî kir, bêlin. Bêlin. Emerîkî dibêjin bere derkevin ji 2020 de. Ev Mezlûm Ebdê bi zimanekî awilo navenda krîzê a navnetewî ku merkeza wê Brukselê merkez el ezemat el duweliyê tiştekî wilo navê wê. Ev wê çaxî ev 5 sal berî çîrok mîroka Be'es û nizanim çi û muqatilîn el ecanib Emerîkî xwestin Avoçî derkevin. Xelas bes yanî Em nema bi hewceyê Apoçiyan. Ew qasa waqa wa me perwerde kir û xobara û nizanim çi filan filan. Xelas bû çû. Hala derewa dikin yanî. Hinek xobara hene û istîşariyên hebûn wek Heresê Sewrî dindirê Sûrî di tije bû. Rejîma Sûrî digot ev xobara wel istîşariyên. Kuro çi xobara û istîşariyên? Ya ceyş artêşa te qiyade Yani tu dibîni tu dibîni mesela guhertinê gelkî zehmet e. Yani mesela islahek divî reformek divê partiye çê bibe zehmet e. Mejî mejî mejiyê kevn. Binir. Ez ez nav apoçiyet nav wan nema ez wan nas dikim. Zanim bes ez ez dixwazim te bînim bi alîkî de yani mesela gelek ehzabê ev ê wilo piçkî eqaidî bin ev ehzabê wilo îdeolojî bin. Û gelek yani emsîle hene mesela ê ê Marksî bin ê em bêjin ev unf sewrî tebenî dikin. Yani ev cêşa Brîtanî mesela cêşa Îrlendî piştî şerekî dirêj 50 salî şer kirin tayî çek ser tişkî nexistin çûn ser tawla mufawdata û û selamek çêbû. Ev ev selamek wilo tu nahis ev guhertina vê tarî em dibihîzin û heta di edebiyatê Apo bi xwe de hatine guhertina mesela piçkî çûyî bi aliyê anarkîst pirê wan ev enfa sewrî tebenî dikin. Guhertin di nav wan de zehmet e. Lê em dibînin mesela emsîlene belkî hebin guhertinek çê bibe di nav wan de wek ev mesela meqala cêşa Irlendî kir piştî herba herbek dirêj talî hatin mufawdat bi Îngilîzan kirin û yanî wek dibê aramîk çêbûyîn ha. Û ne zû de bû yanî di salê notî de aramî dest pê kir. Û ew wan fikrê xwe xeyrand yanî ew îmana wan ge em bi şer tenê karin rêzgar bikin dev jê qeriyan. Em dibînin îro tiştekî wilo di nav PKK cî çê dibe. Yanî Apo bi xwe tu dibînî îro nerînê xwe guhertine bêtir bi alî anarkîsta çûyî. Wî bêtir anarkîst ye. Tu nabînî ev guhertina han yanî binîhayê cîlek heye ev cîlaya mezin bû nema kare şer bike. Yanî Cemîl Bayik be çi qasî dibimîne. Salek di wê de cîlekî nih wê derkeve wê helbet guhertinek meselen çê bibe. Tu nabînî ew guhertin mumkin e ya tu dibînî ev mejiyê han û tu nav wan mayî û te dîtî Ev me jî guhertinayê tune yanî wek mesela yanî ez carna jê bi rastî fikra min di ku de ye ez dibînim îçhafê teşbîha wa bi nîzama Esed ew fikra min di vir de ye yanî ez dibînim hizbek îdeolojî yê hîn tefkîrek Lenînî Stalînî cemwayî lê ez nabînim ez nabînim wek Hizbullah ne meselen yanî. Erê yanî Hizbullah ji wan pîstir e ji wan baştir e tu çawa dibînî? Na ez dibînim Hizbullah pîstir e. Yani ez dibînim Hizbullah hizbek taifî îbadî ye. Ewana erê geyrî xwe qebûl nakin. Bes ew fikrê îbadî ez beqey piçkî yani îçhafek e yani gem bêjin îbadî niye. Wercin birê xwe, wercin birê xwe, wercin birê xwe. Baş. Evana Hizbullah hizbek îbadî ne, evana ne hizbekî îbadî ne. Baş. Binere Hizbullah Merciiya ku heye navê wê Wilayet Feqîh. Û ev Wilayet Feqîh dewletekî girîngî mezin di Rojhilata Navîn bi rê ve dibe navê wê Îran. Û Îran xwe dispêre 3-4 hezar sal împeratoriya Farisî kesek wê neşkand ji bilî Ereba bi ola Îslamê. Û ev yanî ez ji te re dixwazim wilo yanî Hizbullah ez piçekî wilo yanî koka siyaqekî bidêm. Û apo apoçî tu wilo wan ji çêtir je yanî pîs û pîstir ne wilo tu dibêje erê apoçî pîs in lê Hizbullah pîstir in. Baş ez bînim ez bînim apoçî Stalînî ne bes yanî erê ma Stalînî baş in baş in pîs in ya baş in. Na na herî pîs in. Em mewdû net baş bûne pîs bînê de bes ez bînim ev guhertina îro dixwazin harin bi arî anarkîsta de yanî ez bînim cê yanî eleqe enteresan enteresan yanî. Ez tê giştim. Ez ez ê niha hewl bidim bersivê bidim te kar ez binim mala li gorî argumentê min li gorî nerînê min li gorî hucecê min ka hala tê tê bêjê Hizbullah pîsî ya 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 Apoçî pîsî. Yani kî kî bêtir pîsî yanî divê mesela. Ew nemûne bû taban yanî bes erê. Erê mînak yanî mala min ji te pirs kir tu kî kî xerab û xerabtir dibînî te got Hizbullah xerabtir e baş. Û te te hiceta xwe jî got te muberrê xwe jî got. Biner Hizbullah ji dema damezrandina xwe 83 ya 82 ku ji Hereket Emel qut bû. Hereket Emel herekak şîî bû. Mûsa Sadr wê çêkiribû. Ji û Mûsa Sadr jî xîlafatî wî bi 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 rejîma Îra bi bi Xumeynî re bû, bi merciiya Xumeynî re bû. Û dema Xumeynî hat û dewlet çêbû Hizbullah jê hat qutkirin ji wê çaxê de. Ji 83ya Hizbullah çêbû. Apoçî ji 84a şer li hemberî dewleta Tirkî dikin. Şerê çekdarî û pazê tevaxê û û serxwebûn û azadî. Biner. Hizbullah ji hevalê xwe ê Hizbullah neyê Hereket Emel ew Hereket Emel bi hevdû ku pevçûn çêbûne ha. Yani hevalê hevî kevin bûn pevçûn çêbûne bi deha bi seda ji hevdû kuştine. Bes Hizbullah wek Hizbullah. Hevalê wê gelek jê şîqaq bûn. Serokê wê niha Subhî Tufeylî niha li li Libnanê ye û bi tundî şerê Hesen Nasrallah dikir. Bi tundî şerê Hizbullah dikir. Hemed Hisnê Hisên Fadlallah merciekî mezin ez wî şexs nas dikim. Dema Hizbullah dikir û piştre jê dûr ket û rexne jî kir lê ne wekî Subhî Tufeylî. Mebesta min tu were muqarene bike bi PKK. PKK yekemîn emeliyatê ixtiyalê ê ji hevalê xwe kuştî di 79 de. Di 78 de çêbû, di 79 de Celal Aydin bi emrê Apo û Cemîl Bayik û Şahîn Donmez hat kuştin. Hevalê wan bû, kadrê wan bû di 79 de. Apo eşkere bi zimanekî tirkî di 2008 de dibêje heta niha 2008 ji 78 heya 2008 15,000 kes di nava PKK'ê de hatine kuştin. 15,000 kes. Guhê te li min e tu guhdar li ders dikî. Bes yanî ez nabînim ez nabîn yanî ev tanet jî ev tanet jî li pêşiya me ye. Bisekin bisekin bisekin. 15,000 kes di nava xwe de tesfiyatê daxilî gelo ka em werin ihsaekî çêbikin di nava di nava Hizbullah çû xusûmê xwe ji ferîqê din dikuşt. Munşeqînê Hizbullah pir nehatine kuştin. Eger hatibin kuştin jî ser tiliyan tên jimar. Eger hatibin kuştin. Lê Mesîhî, Filistînî, Sunnî, heta reîsê wuzerayê yanî serok wezîrê Libnanê Refîq El Herîrî kuşt. Bes ne endamê Hizbullah bû. Vana yekî hizbek, cemaetek heya 2008 15,000 kes di hundirê xwe de bikuşe. Bi qasî sê Helebçe komkujî di hundirê xwe de çêbike. Ev heya 2008 ji 2008 û vir de çi qeyse çêbû. Çi qeyse kuştin di nava PKK'ê de. Helbet pazdeyekî dî jî lê zêde bik. Ev tenê di hundirê rêxistina PKK'ê de a Stalînî ya ku tu dibêjî xe. Rêxistinekî wilo di nava xwe de heqwase ji xwe xwariye û serê hevalê xwe xwariye û hevalê xwe kuştî kejayê ji dervayê xwe çi xweyse bikuje. Tu werê ihsaekî çêbike edaa eskerî a PKK û a Hizbullah te nas kir Hizbullah wê bi ser bikeve. Tu werê ser mistewa tesfiyata wê Hizbullah bi ser bikeve. Hizbullah tevlî dewletê bû. Tevlî perleman bû. Tevlî dewletê bû û xwe parast û sulta wê li ser dewletê çêbû. Wekî grûpekî sulta wê li ser dewletê bû. Sulta PKK li ser dewleta Tirkî çêbû. Dikarîbû tehekumê bi artêşa Tirkî bike? Na. Dikarîbû tehekumê bi hikûmeta Tirkî bike? Na. Dikarîbû serokê dewleta Tirk biguhere? Na. Dikarîbû serokê hikûmeta Tirkî biguhere? Na. Baş e birê min. Tu were ser asta diplomasî, ser asta eskerî, ser asta ekonomî. Hizbullah muesesatê wê li Efrîqya, li Ewropa niha wextê heta roja îro biner çoqêşe te'darî li Hizbullah hatiye û li Îranê jî hatiye û heta niha li ser li ser nigayê. Ez nabêjim ez bes ez muqarene dikim bi erqam, bi mu'teyat, bi hudûra Hizbullah di hundirê Libnanê de û hudûra Hizbullah Hizbul Ummal, Hizba Abdullah, Hizbullah û Hizba Abdullah a Abdullah Ocalan. Mere wan bide ber hevdu. Yanî bi jimar eger mere wilo wekî bahis, wekî lêkolîner û objektîf ne Kurd, ne Hoşeng, ne Beşîr. Ku yanî kesên wilo objektîf her diya bid ber hevdu wê Hizbullah bi wê bi ser bikeve. Ana birastî te bêtir çû bi alî netaca li mamoste. Yanî ana yanî ke ke istihqaqat. Ana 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 yê bahis û ê rojnamevan li çi dinerin erqam û netaca dinerin ma wê çi dinerin hewatif ez bi te re na na ez bi te re ke siyaset ana tu bê tu ji min re bêjî çi istihqaqat hene e ji alîkî dijî ez karim ji te re bêjim Libnan dewletek çûçikî ji herba ehlî derketibû belkî seheltir bû ji Hizbullah re bigihê berlemanê beynema qala dewleta Tirkî dikir dewletek selîlê împaratorîkê ye. Ana gem te ji vê berdin qala fikir dikim. Yani îro Hizbullah mesela nikare dev şiîyeta xwe berde. Bes ez vê jî ji te bêjim. Ez vê jî ji te bêjim. Refîq el Herîrî bi saziya xwe, bi muesesatê xwe, bi hêza xwe ya ekonomî, bi hêza xwe ya siyasî ne Refîq el Herîrî bû. Dewletekî wekî Siûdiyê bû. Xelîc. Xelîc û Siûdiyê û Îslama Sunnî. Îslama Sunnî a liberal a modern. Ji min re nebêje dewletek ji ber ku dewletekî biçûk. Na. Ez behsa yanî ne ne mesele hêsan e û tu were dewletekî wilo kontrol bike. Baş e tu were PKK. Îran dema wê dikir, Sûrî dema wê dikir, Saddam jî demekî di dema wê dikir, Ermînya dema wê kir, Yunan dema wê kir. Kesek nema û dema wê nekir. Û kesek nema, kesek nema. Biner, ev dewletên ku dema dewlet ne cemiyatên xeyrî ne, ne komelên xêrxwaziyê ne. Rûsya pênc qurşê xwe têxe nava PKK wê bi qasî wê 5000 qut yanî qezenc bike. Yunanî wilo, Ermenî wilo, Sûrî wilo, Saddam wilo, Îran wilo heta roja îro. Ev rêxistin ketiye xizmeta van hemû dewletan. Hemû dewletan. Tê ji mir were tê bêjî wela ê wela hinergeha welat wa klîb milî va çêdikin. Kuro heyman neket. Ma ev heqwasa sal, heqwasa qurbanî me da ji bo ji bo ji mir çêro hindê ji mir klîbekî çêbike. Na yanî bi rastî ana ez te fêm dikim ez te fêm dikim muqarene nabe bi wela bes îro wexta ke em bêjin jî di mentiqê de xelk dibînin evana jî qezenc in yanî ge em bêjin berî 2011 wed'ê Kurda çi bû îro tu dibînin meselen imkanî heyî ge herêmek te hebe. Ez bes ez sê çar tişta ewlo ez ê. Xwedê ji te razî 2011 2011 komkujî li Amûdê çênebû. 2011 qasa koçberî nebû. 2011 rexneyê min li hemberê PKK jî newlo bû. Mesele mesele xerabtir bûye ev çima wilo ne? Na na ez ez te fêm dikim ana bes ez te bêjim ana cehda yani cehda Kurdî çima ana cehda Kurdî dibîne li piş Qesed li piş Mesed li piş PYD'yê ji ber dibîne di destpêka cehdê de bi rastî ez yani wextê ku em li Amûdê bûn û yani komkujiya Amûdê ez mewcûd bûm tê de yani ez ez dikarim ji te re bêjim û ji xeyrî îca tehdîdatê ji vir û vir de carna ji min dihatin bes piştî dihatim Kenedayê fe ez vî vî fikrî fêm dikim yani û ez jê bitirsim bes nefsê wext wexta ez bi xelkê re diştexlim wexta ez dibînim bê xelk ser erdê dibên çi Vê yekî destpêka şoreşê ehzaba nizanîbû dora nanekî dora nan binezimîne meselen çîka wê tune bû beynema apoçî îro erê em bêjin wela klîp in ma klîpek çi ye bes tu dibînî meselen hewîk fenî di mentiqê de muxalif hebû li cem me tiştek tune bû ji xeyrî bavê teyar berî wê meselen em bêjin ser mesela tenzîmê ser mesela mafê jinê tu dibînî îro jin tu bikin neke erê ji bo xizmeta xwe dikin erê ji bo ji bo mesela partiya xwe û eskerê wa çêbibin û mesela jinê îstiglal dikin bes nefs weqt jî Yani tiştek di mentiqê de resixî û jin wek wê wek zilam. Yani ev tişta di mentiqê de tu bikin neke xeyirî. Fe tiştên ser vî saîdî qesda me pê xelk dibînin ev jî qezenc in yani erê bi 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 wek dibê bil botl eskerî bi ev tiştana bes bi nefs weqt jî cewanibin îcabî xelk tê dibînin belkî hindik bin muqareneten bi herêma Kurdistanê belkî hindik bin muqareneten bi tumuhatê me Bes em qala deh sala dikin yani em ne qala demek aram dikin. Tu muhasir bû jî dest yani. Elbette te me elbette te jî goz bielekî. Yek di şoreşa Ayaratê de Ihsan Nûrî Paşa di 1927 heya sî berdewam kir. Jina wî jî bûyre bû. Celal Talbanî dema li çiyê bû jina wî jî bûyre bû. Jina Kurd Berê PKK neke a xwe, neke mesela xwe. Civaka Kurd berê civakekî liberal bû. Yanî jina Kurd em ser asta Amûdê û Dirbêsiyê bêjin. Em ser jina Kurd yanî di nav civaka de dawetên me, tiştên me giş bi hev re bûn. Her ji xwe li civaka Kurd li Bakurê Kurdistanê biner û wer li civaka me li Rojavayê Kurdistanê bû. Em berî hazir in. Em civakekî liberal in. Îslama me liberal bû. Biner, Îslama siyasî di nav me de nebî rêxistin. Kurdên ku bûne endamên Ixwan el Muslîmî ser tiriyan têjbar. Amûdê jî digotin Kiçik Mosko, Moskoya biçûçik. Dirbêsiyê wilo. Tevgerên tevgerê me tevgerên elmanî bûn. Ê qewmî jî wilo. Berî pê. Tesîra şuiya jî pir bû. Yani xelk şu ê şuiyên me, ê neteweperwerên me, niştimanperwerên me. Apoçî wilo serê xelkê di çandî xuya li ser giyaş dîtir jî yenî. Hingî tikrar dike. Hingî tikrar Ez ez bi rastî ez ez bêtir wek dibê ez ez dor ez daxwazim bibim ino ez dîfayê dikim. Ez dor şeytan dilînim li vir. Ji ber tiştin hene fi'len yanî mero jî di nav xwe de mero naxwaze wilo bes ji ber Hinek hene rex nadikin. Xwedê ji te razî ya birê min ji te dibê ez 20 sala bi wan re mamim min kar kiriye mane berî gerek berî her kesî gerek ez parastina vê mesela halê bikim. Ne ez zanim tu kur zervî tu kur dervî ez zanim wê. Ez zanim ev xapandina li ser gel kolan dibêjin çayde dibêjin kolana çi kolana bo çi dibêjin. Tu behsa ciwan û cîlên Cemîl Bayik nikare şer bike bes Cemîl Bayik û medya Cemîl Bayik jî yekî ciwanekî wek şer navî wî çi ye Ferhad Şamî bibe xulam û zima zilam û bibe çeqma. Ciwanên şoreşger evê ku diçin evê ku tehdariyê li enê kesekî dikin. Dîsan ciwanên wilo biçûk in emrê wan 17 18 salî, mezinê wan bere 20 salî 21 salî. Ê herî qerasê di nav wan de ev mal in gelî. Xera kirin. Civakê xera kirin. Tu ji min behsa jinê dikî. Yani ji ber li medya Ewropî ne ne medya Ewropî piçekî wilo reklamê kirin ne ji ber ku ji tecrîba PKK. Na medya Ewropî nas ku PKK li vê derê terorîst e. Û dizanin ku PKK li vir li Ewropa çi kiriye. Û raporê wan îstixbaratê ê daxilî heta roja îro PKK yanî xwe çiranî xwe ji lîsta terorê derxîne nedikarî ji ber ku karê xerab heta roja îro ku yanî kuştin nemaye lê tehdîd hîna man komelê wan tiştê wan yanî ne dema reklama jinê û hizbekî elmanî û nizanim çi ev ji ber ku rewşekî awarte derket şerê li hemberî DAIŞ'ê li hemberî radîkalîzmê li hemberî terora îslamî ev tişt çi dîtin ku piçekî pesnê vê mesela min li ser van mijarê hanê mesela jinê min bi belge ji ter bi nava bêjim bi nava bi erqama tu dizani jinên ku PKK wan tasfiye kirin çi qeyse hejmara wan ew ew 15 hezarê ku Apo behsa wê dike heya 2008 çi qeyse jin jin di nav wan de hene. Ji kadroyên pêşengên damezrînerên PKK bigire û heta tu şervanên normal de derbas bike. Yani tedarîkî wilo gihandî jinê wêneyekî wela şervan û ev istiglala fotoyê wan û keçikekî şervan porê xwe wa bike û porê guliyê wê û ev istismara erzan ji keçê Kurda wêneyên Kurda ji bo berdewamkirina şer. Ma min got, ji ewil ji te got, min ji te got istiglaleke ji mesela jinê re ji bo karê way siyasî ji bo yanî interesantê partiyê. Erê baş. Lê baş ana te berol dîrokê binar mamosta ez vê naş te bêjim. Yani ana yani belkî ez mutesir min dîrok xwend tê wexta tu bê mesela intiqala Atatürk bike. Atatürk ne insankî baş bû. Atatürkî insan yanî ne insankî tu bê pesniyî bide. Lê wexta ku tu bê qala dîroka Tirkî bike, tu bêjî inu mesela kê tesîra kê ye mesela mujtemekî Elmanî çêbû, ebcedî çawa tewirî bi alî Ewropa de Tirkî çû. Tu nikare inkar bike inu evaya esasê wê kê danî Atatürk danî. Ji bo wilo mesela gelek emsalê Atatürk îro hene. Em dev ji canibê faşî berdin li cem wî mesela. Ev canibkî din e. Fe ez vê ji te dibêjim inu okê PKK hizbek faşî. Lê wexta tu bê di civakê de tu bibîni meselen esasin ji ji tişt navnîvis esisan dibin. Meselen mero mero xelk dibînin cê cê rêzê. Ana ez berî berî şoreşê 10 sala em bêjin ji 2000 heya 2011 ez dibê qey civaka Kurdî ew liberaliyeta tiqalayê dike jê çûbû. Yani ge ez libînim cîlê cami û cîlê pîrkami Tu sitînata de, tu temanînata de, yani salê şêstî de û salê heştê de tu dibînî bêtir liberal bûn go cîlê me, cîlê me çekê kin fedî dikirin li xwe kin, mesela hicabê zêdetir bû, bêtir em bûn civakek girtî yani û Em nebûn civakekî girtî ne wilo jî bes ka bise te dîrokê xwendiye ez ê ji aliyê te werim baş e. Tu behsa Tu behsa Atatürk kirî e rast e Atatürk yanî de tiştê ji ji Împeratoriya Osmanî mayî wê hîna xerabtir bibana. Wê dewleta Kurdî jî çêbana, wê dewleta Ermenî çêbana. Atatürk rê li ber vê mesela hanê girt. Elmaniyet a Kurd di nav Tirka de çêbû, çik tesîra xwe li Kurda jî kir. Baş e yanî em ne pesnê Atatürk dine em tehlîl Siyaqek tarîxî e bes tamam. E bes e bes Mînaka Apoçiya muxtelif e birê me. Eger tu wilo li meselê biner mana te got Stalîn û Stalînî tiştek xerab e. Ka ji em behsa tiştê Stalînê baş bikin. Erê Stalîn wilo pîs bû, xerab e bû nizam çi. Lê bes tiştê wî baş hebûn. Wekî ew ixtiyarê Rûs niha ku ku meselê diner. Ev niha ê naziyên ku niha hene. Erê Hitler xerab e bû û nizanim çi û dinyayê xera kir û 50,000 50 milyon kes hatin kuştin şerê cîhanê duwemîn. Ê bes yaxî tiştî wî baş hebû Volkswagen çêkir. طبعا erê bes ev ne medhe bes qezan pê ev ne medhe. Ne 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 ez ne dibê medhe ez ne dibê medhe ez tu meselê muqaranate ji ser bingeha dîrokî di navbera PKK û PKK e tu çi xweyse bêje ser PKK heya sibê bêje hemû cihê te rast in bes yaxî azadiya jinê çêkiriye yaxî hunergeha nizanim çi çêkiriye yaxî nizanim. Qerasekî muxrica wekî şêr hondê ji me re derxistiye xî. Xem nake kirmal êl tikre merci'iyûn ne mişkile ye. Ev ji bo vê mesela hanê ji bo strana Nazê Nêrgiza Hewşê em rabin komkujiya Amûdê deynin alî ya xem nake lo bêne xwe li wilo nabe. Ne rewşenbîrî, ne dîrokî, ne exlaqî, ne olî, ne felsefî û ne siyasî. Ev muqarene ji bo îltîmas el e'zar we sed bab yanî sed bab el e'zar li pêşiya te jî ba PKK birê min wellahî ez û ez jî dihewilînim. Ez dihewilînim ku tiştekî wilo bibînim di vê meselehanê de. Taban min dît ez dema ciwan bûm ketim nav vê meselehanê me 20 salekî di nav qedan Xwedê wekîlê min te bi tu kî dixwazi deqê kaba ê xara ya xwe çiya kî heye bi qasî giraniya wî bi apo xwendiye. Arşîva PKK jî di nav de. Ez dizanim ne ku ez PKK reş dikim birê me ez dixwazim PKK spî bikim wek te lê bi mir der nayê. Bi mir der ez rastî naxwazim ez rastî naxwazim wan spî bikim bi der bikêre ji ber yani yani ana ez dibêjim ez ne nû nû erê yani rewş ne vê reşbûna hanê ye ne wilo vê sewdawiyeta ha ya tî na na sewdawiye na na rastî ez dema ez diaxivim ana ana xweciya ji mala Xwedê re vat yekê apoçî bî were wê munaqeşe bikin. Ez behsa belgeya dikim, ez behsa enformasyona dibêjim, min têra xwe apo xwendiye, min pirtûkekî ser apo jî çêkir û min belav nekir ser ser tecriba apo. Ji me hat xwestin. Ev Salih Muslim 2009 bû, 2010 bû. Ji min xwest ku pirtûkekî ser apo çê. Min rexne jî kir ha. Ez apoçî di wê pirtûkê de min rexne li apo kirin. Apoçî aciz bûn, qebûl nekirin, min got ez belav nakim. Û ez apoçî min got ez bi mantiqê we, bi çavê we, bi bi pesnê we, bi tilîlî û şebaşê we li apo nanerim. Û ez apoçî û min nehişt. Û dizanin ev ê kesê ku niha Newaf Xelîl û Aldar Xelîl û û Salih Muslim vê meselanê. Eger inkar bikin hemû îmêl li cem in, muraselat li cem in. De ji Xwedê dixwazim inkar bikin. Meselen yanî ez mînak dibêjim sibe li vê podcasta te jî temaşe bikin, li vê diyaloga hanê jî temaşe bikin. Ez dixwazim binere yanî ev rexneyên ev 11 sal e ez dikim. Çi 11 sal? Ji 2011 heta niha. 14 15 sal. 14 15 sal. Yanî hemû tiştan derew derket. Ne Erdoganî, ne Berzanî. Yanî qaşo muxafirotî van kesê. Yani ev ev derewê nanê mane wê sibe eşkere bibin yanî. Xweziya rojkî ji roja ji min ava tu wan nas dike tu van re tu tistîne. Berê yekî apoçî ji xwe razî were û bê ji wela hoşeng divê enformasyona di serxwebûn de şaş havayî a rast. Na, na bi rastî na na ne mesela şaşbûnê ez ê tişkî bêjim. Bi rastî têkiliyê min tune ne. Yani têkiliyê min belkî bi heval dostê min ê û ez û ez naxwazim jî yani ez min gelekî hawilan û ez nebim ew şexsê dihawilîne wek dibê li tiştê li şewqekê binere di wê reşa hand yani har tiştekî biçûkî xweş bibîne û waqe sewdawî taban waqe gelkî sewdawî bes ez carna tê difikirim ino Tiştekî ji wilo çêtir bedîl çi bû? Wê çawa çê biba? Bedîl hebû. Waqt jî bi nefs waqt jî ez ke ke şexsekî ez xwe îtîbar dikim yanî teyarekî marksî nûjen yanî ne marksîkî tefkîra şebaba û hevala. Divê me ro tim rexnê bike yanî rexin esasê her karê min e. Bes ez wextê li mentiqê dinerim ez dibînim mentiqe mewarid şiklê mentiqê ehdasê giçêbûn yanî ji destpêka şoreşê di û rasan Cebhet Nusra û Daeş û nizam çawa yebdû bedîlin dijî yanî tune bûn kam ana ana em ana bi çi alî diherin heger em vê menzûma han nehawilînin islahek tê çê bibe bedailê me tune ne. Min hewl da binir Dema ez apoçî bûm jî me hewl da ku em reformekî çêbikin, islahek çêbikin ji hindir. Bes nebû. Derfe ser îna ez di kovara Sorgul de bûm 2000 û ji 2001 di du heya 2000 û heya 2078. Me mecelak me hebû li Libnanê me derdixist navê wê Sorgul. Ez û îdarê tim wilo rehmetiyê Ebdirehman Çadircî demekî. Şer û pevçûn di nav me re me çêbû. Min jêr mecele anî, mecele murexes e li Libnanê. Me anî, min sûretê Apoyê di hundirê meceleyê jimart. Nizanim 15 16 sûretî wî. Û meqalî wî sê meqalî wî anî. Kurim got birê min yanî Be'sî jî wilo nake. Be'sî ha tu were Mecelet Ceyş Şe'b الناطقة باسم الجيش العربي السوري ez bi zimanê erebî dibêjim. Qala temaşevanê te rojavayî nû tê digir. Artêşa gel ku kovara artêşa Sûrî bû wê çaxê tu bîne heqasa sûretê havesa tê tune ya hûn çima wilo ne? Yani hûn yani ev rojname ev kovar murexes diçe nav ereba li Libnanê dertê mere xef mere zirav zirav fikrê serokatiyê yani ji meslehata re aslan gitin ewlo bê ne min digo min digo yani were apoçî bi nerm nerm zirav zirav bi dilop dilop derman bi yani mere derman piço piço mere derman dixweş bo ku nexweşî çareser bi fikrê serokatiyê di nava civaka ereb de belav bikin hêdî hêdî ne sê meqale di mecelakî de ya we hişt êdî serokatî we di çavê me direşkin Bes bawer bike wê çavê. Ez dema ez apoçî bûm li Dirbêsiyê jî min kar dikir. Erê Dirbêsiyê min nas dikin. Ez hîna ciwan bûm wek ev ciwanên şoreşker wê çaxê yanî bes min kesî tehdîd nekiriye. Min neçî zarokê xelkê nerevandiye. Min zorê li kesî nekiriye. Wellahî we billahî we tillahî sunda telmid tune. Ev kesên ku ji PKK'ê qut bûbûn ha memnû bû li ser me. Qedexe bû em biçin kontaktê bi wan re bikin. Ez apoçî di nava rêxistina apoçiya de bi diziyê ez diçûm cem wan. Min qedrê wan digirt, evana ciwan bûn, çûn çiyê, sale, du sal, sê sal nav PKK'ê diman. Çênabû mere wan bavêje, çênabû mere wan bike xayîn. Ez yekî wilo bûm. Rê îna li Dirbêsiyê di destpê ez ne radîkal bûm di dema di dema ez apoçî bûm. Dema ku di nava rojname medya PKK jî de heta ez hatim vê derê Roj TV bi zorê ez hatim Roj TV. Niha di nav xelkê de belav dikin derew merewa hoşeng meqama dixwest, hoşeng pera dixwest, nizam dixwest bibe serokê ronahî. Wey xwelî li serê wan be. Navê ronahî me berê got îvaz dîsa ji te dibal dikin. Min pêşniyaz kir. Metka min navê ronahî. Metka min deh sala li çiyê ma navê ronahî. Ferda Çetîn berpirsê televîzyona kadrê PKK Ferda Çetîn nizam tu wî nas kir te bi navê bîstî yan na. Berpirsê Roj TV got em dixwazin kanalekî televîzyonê çêkin lê logoa wê û navê wê nêzîkî roj be. Roj. Hoşeng tu çi munasib dibîne? Ez bûm, binyat bû, nizanim Newaf bû, çend kes me sê ku wilo grûpê evê rojavayî. Em rûniştî bûn di hundirê civînê de. Min got ronahî. Çima ronahî? Roj, ronahî him wekî gotin, wekî tîp jî, wekî logo jî nêzîkî hev in. Ev yek. Di do kovara rehmetiyê Celadet Bedirxan jî navê wê ronahî bû. Sisê min dika min navê ronahî bû. Û ronahî xweş e yanî ronahî tenwîr e bêtir yanî. A xweş e. Wellahî min pêşniyaz kir û bawer bike ez tê de nemam. Ez tê de û wek helwest Ji apoçî niha de wer dije wer ji guhê apoçiya derxîne derewê apoçiya. Tiştê ku ser weşeng dibêjin ha. Ku de wer wan iqna bike inu na berra te dan. Kuro çi berra min dan mistîqala xwe da. Min istîqala min dev ji kar bar da wekî protest li hemberî wan wekî ihticac. Min ihticac kir. Xwestin ev aldar berpirsê wanî vê derê Ewropa Mezlûm Amed, qiyada wanî Qendîlê heta yanî xwestin min vegerînin min qebûl nekir. Min tenazul nekir û ez û uja tehdîd, uja daxt, uja texwîn û heta roja îro evana hemû dên alîkî. Xwedê wekîlê min û te be ez tiştek tenê dixwazim. Ya dixwazim ev aldar piçekî wilo bi ehlê Amûdê fikirino. Kuro asîma wî ne Enqere ye. Bere bi ehlê Amûdê bi ehlê Hesekê fikirino. Yani xelas xelas bes bes. Çawa ye ji min derkeve jiyan bê serokatî nabe û çareserî bê serokatî nabe û nan li tenûrê nakevin bê serokatî nan di firna de wê bisekinin û ava çema wê bisekine û nizanim e wê û di demekê de ge demekê de ge îdareyê bi xwe dema serokê Apo re heştê diva meha meh û ya na na û ja. Û nîkayê, nîkayê çû ser meşekî çêkir a te nedî dîmenê wê tu ji sûretê Apo. Tu je kirbû. Yani yani wextê bi kêfa me bê em rakin wextê bi kêfa me bê em ê hilînin yani. Wilo nabin yani koletî heya vê derecê nab yaxî ez xwazim ev zilam piçik azad bin. Ma piçik ma zêde yê. Ma ne ji bo azadiyê em vê em vê dixwazin û cayê tu yani ji min gelkî muteşaimtir e ino. Baş e baş e yani niha yani em min hewl da meselê reformê em ava bikin bedîl hebû. Bedîl ku yaxî bere bere apoçî benê xweşqirka me sist bikin bes. Yaxî dî bes yaxî xwîna alê amûd em du em têd bihurî. Em bihurî bes ê li Til Xezal li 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 derdora Kobanê ê li Efrînê em têd bihurîn yaxî dev ji rebê me berdin. Bes em têra xwe hene di nav me rewşenbîr hene, nivîskar hene, siyasetmedar hene. Em dikarin îdara xwe bikin yaxî ev 20 sala we çawa şerê xwe li hemberî dewleta Tirk dikir ma ne ser pişta me bû. Devere Kurdê Sûrî deriyê xwe ji Apoçiya bigirtane min bidît Apo bibe serokê nizanim PKK. Mane Kurdê Sûrî cêr bûn hembêz. Rejîma Sûrî Apo di nava Kurdê Sûrî dişixulan û hereka Kurdî zeîf bû û Kurd bi van şîa û ciwanên Kurda wekî roja îro ji xwe li wan biner wekî robota diaxivin. Tiştekî cuda cuda roj ji roja bibîne berpirsekî PKK dibêje wela ehliya cuda diaxivî ya Quran yanî hêjayê û hêvî têde heye ku bibe tiştekî. Tune tune robot. Rast rast. Yani tu dikiş fabrîqakî derketine û nefsa ziman ev ne yekîtî birê me. Ev ne yekîtî ev kerî ev kerîtî ye. Ev qetîiyet e. Ev ne yek yek tu bêj wala ala qelbî reculin wahid û ala aqlî reculin wahid newloyî. Apo niha şiklek difikire Cemîl Bayik şiklekî difikire. Aldar û ê wek wî Foza û Aldar û Bahoz û Mahoz û vana evana cenahê Cemîl Bayik in. Şahîn jî dixwaze çend heva derdora wî hene. Do fêm kiriye. Ma Şahîn zarok in. Şahîn di Cem'a Helebê dixwend tevlî PKK bû, bû berpirsiyar û general û nizam çû filan. Hezar teşqelî wî jî hene, ez defterî wî zibir nakim. Hezar çîrokî wî jî hene. Lê Şahîn meselen çend kesên yanî ew qenaet li cem Şahîn çêbûye ku îdî em Kurdên Rojava em dikarin xwe bi yew piştgirê me hene no. Emerîkî, Fransî, Alman, Ewropî dibêjin ji bo Xwedê hema yanî wilo xwe ji PKK'ê qut bikin. Wala vê na. Ê zingê me. Serokatî û jiyan bê serokatî nabe û kuro çawa jiyan bê serokatî nabe? Çawa? Ev xelk çawa dizewicin? Çawa zaroka tînin? Çawa dixwin? Çawa diçin tuwaletê? Çawa yanî yanî çawa jiyan bê serokatî nabe? Quran jiyan bê serokatî dibe çi xweş e. Ez baş ser dibêjim, ez ser dibêjim. Bi namûs, bi şeref jiyan bê Apo gelekî xweş e. Jiyan bê Apo. Kurdewarî tê de heye. Însanetî tê de heye. Rastî tê de heye. Cesaret û wêrekî tê de heye. Jiyana bê Apo ha. Tu û Apo niha niha min berî vê mesela hanî nîne. Bi zimanê Kurdî nizan te temaşe kir yan na. Cemîl Bayik û Mûrad Karayîlan dibêjin em sîlah danayînin Biryara kongreyê ne biryara Apoyê. Medît, medît. Nûka, nûka difikirin ino hizb muessese ye, hizb ne şexs e. Apo hîna wextê di Şamê, wextê ku wê Cemîl Bayik û Cum'a li di salên not û pênca, not û şeşa li Şamê wê Apo awilo rûnê xwe fehm bike û Cemîl Bayik jî wilo zelûl û melûl ber wî bisekine û Apo wî bişo û wî dawşîne, wî bikfêje û wî kewî bike û wî raxe. Newlo ye. Çû çû ew zeman çû. Evana 25 sala bê Apo dijî. Û bê Apo teqala ev mesela yanî PKK derkeve PKK xwe ji Kurdê Sûriyê qut bike û te yanî hedîsê xwe qal kir jî te behs kir Kurdê Sûrî cizek reîsî ji PKK ne. Yanî îtîbar dibin enzam heger dikaribe îtîbar bikin wela ji muessesînan e bes el eqel cizek reîsî nin jê. Em karin wilo bêjin deamak reîsî ne tê. Fe ji heqê Kurdê Sûrî jî dawa reformekê tê dibikin. Heger dawa inha awê nekin. Yanî ev mesela han. Bes eger bêjin ana te dî te qala Kongrê kir ak Cemîl Bayik daw kiriye û Abdullah Ocalan û Bayik ne wek hev difikirin. Ev meseleyek ana derketine belkî em wilo bên ji bo ser vê babetê em wilo bi alî talîd bikin. Resailêk ji Ocalan tên û mesela çek deynin û har bi alî aramîkê de. Hêviya te tê de heye wê tiştek çêbibe? Na Apo Erdoganî min berî sê çar sala meqal nivisandî. Heqwasa sal Apo li cem li cem Hafiz Esed Esedî bû. Pesnê Hafiz Esed dida ji vir û heya mala Xwedê. Veger kitêbê Apoyê berê hema veneger. Veger kitêba Nebîl Milhim, hîwara ku Nebîl Milhim nikiriye û biner bê çi pesnê Apo dibê. Dengê Kurdistan, veger pesnê Elewiya û pesnê Apo xwe de ji te razî navê xwe kiribû Elî, Elî Firat, navê wî Herekî, zaf tu vê meselê zanî yan nizanî. Navê jina wî Tesîre Yildirim Fatma bû. Navê virê wî Osman, Osman Ocalan Hesen Hisên bû. Giş navê wilo ji bîa Elewî dema li Şamê. Piştî hat ja pesnêk Mustafa Kemal Atatürk da. Ja pesnêk Mustafa Kemal Atatürk wek te bide xem nake. Yani laiklîzm û ilmaniyet û nizanim çi û eşîrtî û ol û û sultana Osmanî parast û ev rast e. Bê xizmeta dewleta Tirk kir ev rast e. Ev hemû rast in. Bes Apo diçe destê Kemal Atatürk ji xwîna Şêx Seîd dişo. Dibê temerrudat Ew sûc in. Bêne xwe li Kemal Atatürk bi belge eşkere çavê xwe dixwe çavê gelê Kurd dibêjim heq hebû. Mustafa Kemal Atatürk Şêx Seîd û hevalê wî 30-40 hevalê wî wan îdam bike. Ji ber ku vana bêhna xwe li Atatürk fereh nekirin yanî. Bi Apo yanî bi vê şêwazê hanê pesnê Mustafa Kemal Atatürk dide. Niha Ev 25 sal e cemala xalê xwe ye. Tenê dibê cam Tirk e. Cemala xalanê xwe ye. Pir normal e, pir normal e ku bibe yanî Erdogan jî. Niha ew vî mintiqê hanê. Ê din jî betlê film Cemîl Bayik ev ev hewqasa salê Îran demê wî dike. Îran piştgiriya wî ku ez vê dizanim yanî têkiliyê Îranê û dema Îranê ji de serdema ji 82 û 83 û heta roja îro ji PKK qut nebûyî yani qut nebûyî. Ez vê pirsê dikim. Muhîna pirs nekiriya ma va di rêya civata te ez ez pirs dikim. Apo pênc kasetên vîdeo te dî dibin tecrîda ser serokatiyê û tecrîda mutleq ev derew merewê ku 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 Kurda pê gêj kirine. Apo bar telefon jî diaxivî, Apo nameya jî dişand, va vê dawiyê vîdeo şand. Ev heyî qonaxa hefteyek du hefte vîdeo şandî. Pênc kasêtê vîdeoyê. Yaw qey heqê 20,000 30,000 Kurdê Sûrî tune nas bikin ka çi di vê vîdeoya hanê de heye û çima li ser gelê Kurd ve dişêrin? Kama te ji te dipirsim. Tu li Kenedayê û tu Kurd û tu xeyo tu ne Apoçî tu Kurd. Apoçî van vîdeoyê hanê çima ve dişêrin? Şandin ji îdara Ewropa re Kutleya PKK nizane. Kuro ev ne meselak hizbî tenzîmî ev doza gelê Kurd e, ev çareseriya gelê Kurd e. Ne çîrokekî hizbîtî ye. Erê bi rastî ana rengê rîsalê rengê vê namahan yanî ne wadih e. Yanî ev rîsalak wek wek xitabekê ji milet re bide ya jî tiştekî hizbî hatî. Pênc kasê biner biner biner. Ji yek ji îdara PKK ya Ewropa re şandî û gîhaştî û lê guhdar kirine. Yek ji Qesedê re şandî yanî Dema Apo ji Qesedê re dişîne, yanî wekî Qesedê beskekî ji PKK'ê re dibîne. Baş çi îşê Qesedê heye ji çareseriya mesela Kurd li Bakurê Kurdistanê yanî çi wê heye? Mane hûn dibêjin PKK li wir tune, em ne PKK, nehnu qese û em îdeolojîk in. Em ê wayî ruhî, Godfatherê wayî Godfather. Î baş e, ev ê tê ruhî ma Apo çî wa li Erjentîn jî çêbûne wilo dibêjin yani. Ji Apo re bi kasetê vîdeo bişîne Erjentîn jî. Şandî ji Qesedê re, şandî ji Qendîlê re, şandî ji HDP'ê re, Dew Partî, Çeqilma, Dem Partî, şandî ji wan re. Pênc kasetê vîdeo û ji gel jî re şandiye gelê Kurd re û helbet wê bi zimanê Tirkî bijî ne bi zimanê ne bi zimanê Kurdî û ez vê jî ji te dibêjim Ev 25 sal e Apo di hundirê hepsê de yî xwe hînî zimanê Kurdî nekirî lo xweziya ji mala Xwedê re paragrafekî çar gotina bi zimanê Kurdî rojkî zor re ji hepsê derketa ku serokê gelê Kurd bi Kurdî nivîsandiye. Te vê ecêbe di dinyayê dîtiye? Serokê gelê Kurd. Serokê gelê Fransî bi Fransî nizanibe. Serokê gelê Tirk bi Tirkî nizanibe. Serokê gelê Kenedî bi Îngilîzî û bi Fransî nizanibe. Tevê serokê gelê Kurd bi zimanê Kurdî nizanibe nivîsîne. Tevê ecêba halê dîtî tu di dinyayê de tevî di navê kêş PKK de bibîne. Û tevî yanî xem nake, xem nake. Ev kasetê halê hûn çima vedişêrin? Hûn çima dîrek ji Apo şandiye ji bo ku xelk nas bikin? Ya bo tiştê ku para gelê Kurd eşkere bikin? A ku ji me re, a ji mûrte re, em gelê Kurd in. Ji me re kasêta serokê newewî eşkere bikin, karan binerin. Em çavê xwe bi dîtina wî kêl bikin, em guhê xwe bi dengê wî şêrî bikin ka serokê newewî çi ji me re dibêje. Dernaxînin. Ji ber çi? Piştî 15 roja, piştî mehekê nûka ji min re kasêtê wî çawa dewleta Tirk ev vîdeoyê wî bi zimanê Tirkî di teyarê de û di tehqîqê de û di hepsê de ev vîdeoyê wî ku derdikeve dewleta Tirk derxist. Çima PKK ser gelê Kurd veçiyêre? Em nizanin birê me, em nizanin heta roja îro PKK Apo kuxulyayî kirine kitêb, Apo bênijî yî kirine kitêb. Apo mehderê tehqîqa bi Apo re û di distê wan de ye ha. Mehderê tehqîqa Apo a hepsa Îmralî sala du hezarî ku wextê hatî girtin not û niha û heya du hezarî ne tehqîqa mebdeî ne tehqîqa mehkemê. PKK çima nekirî kitêb? Çima? Çima tê tu mehkema Mazlûm Dogan, Xeyrî Dêrmiş, Xeyrî Dormîş, Kemal Pîr te kirî kitêb û berxwedan jiyane û di di serxwebûnê de û kitêb û te terceme kirî, tu çima mehkema serokê newewî, serokê netewî te nekirî kitêb ya? Em dixwazin nas bikin serokê me di mehkemê de çi gotiye? Em tiştên tenê basît nas dikin. Tiştê ku îlama Tirkî serrivandiye. Bes Apoçî vê nake milkê me. Ji ber çi ya bû? Maf heqê Xwedê yî tu bi Xwedê kî ana te dîrokê xwe. Tu tu wekî bahis, wekî lêkolîner, wekî nivîskar. Tu ma ji te ne meraq e ka Apo çi gotiye? Na na Te taban nas taban evaya te nas kiriye, te nas kiriye di kitêba de di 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 kovara û rojnama Mazlûm Dogan çi gotiye? Kemal Pîr çi gotiye? Ev damezrînerên PKK di 80 û di duwat 83 ya de heyman neket. Wê çaxê ne înternêt hebû, ne mobayl hebû. Di rêya parêzera, di rêya muhamiya de ev melefatê han derketin û bûn hatin çapkirin û hatin belavkirin û hatin wergerandin û bûn kitêb. Yavo tehqîqa Apo çima ji me nakin kitêb? Em dixwazin ev bixwînin. hesabê Xwe vê îdeolojî ev hesabê îdeolojî bi rastî tim ev çîk li cem wa heye yani ew ev Ya axî ji bo wî wela tu bihêlin zilmê tu ji bo zilmê li bihêl hesabê îdeolojî dikê wela hesabê îdeolojî newlon e. Newlon ya axî ya axî a me cemaeta me nizanim çi efara hesabê Na na ez îdeolojî. dibe qey mesela Apo bizzat ev nerîna min yani belkî nizam ji bo newek ev telîha Apo gi çêkirine û gi xelkê pê dikişînin şer û çi bixwazin karin wa bikişînênê ev telîha han ji Apo re divê Apo bimîne ev tiştekî gi nas nakin ji ber wexta gi hemû ştegalî wî mutewefir bin yani heta teqala meselen muqabela heft roj bi Apo re a Nebîl Mulhim seb'a eyam me'al qa'id ne in sûkek şandine yani nemayî sûkê de tu nikare Sûkek şandin belkî piştî rexne hat kirin. Rexne hat kirin bes ji bo wilo jî divê ev efkarana bimînin wilo tiştekî abstrakt tiştekî wilo tecrîdî بحيث انه فعلا يعني او شعارك وها بود دەستپێکا şoreşê de cadat digotin digot pêxember Apo yani ev ştegalya ha Yo ma pêxember ma Xwedê ma pê kitabek ê birê me المرشد الروحي والايديولوجي ji الإدارة الذاتية الديمقراطية وجي شيرو هنديرو وزهران قادو ونظام كيو برادري ميل ويدري كنت شغلن المرشد واني روحي اب ماله ام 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 عتب له آلدار وصالح مثل لك. طيب امل هي اف مثلا مسعود برزاني وبب الضامن واف كاسيتك چونج یک جبر یک چیز هرمي رجي تشتك جيد تنابين تشتك تغييرك بلكي چه ببه يعني. Apo dixwaze Apo ji ber ku muşkila wî Cemîl Bayik re heye. Min berê ji ser vê mesela hanî nivîsand yanî psîkolojiya Cemîl Bayik niha û Cemîl Bayik 2070 mîtî du saet sê saetan bi hevdû rûniştin yanî du cewle her cewlek saet û nîvek du saet dirêj e bi hev re rûniştin û xelk jî hazir bûn. Diyalogekî berfireh navbera Moyî çêbû ew Murad Karayılan jî min. Li halê xwe wî dît Abbas Duran Kalkan min ez apoçî bûm ez çûm wê derê. Û me hin hevpevînên berfireh ji bo rojnameya El Heyat jî wê çaxê me bikir. Û ez apoçî ez apoçî û li wir min rexne dikirin. Min rexne dikir yanî. Ev hisê neqdî, ev nefesa neqdî wê çaxê jî cim. Ê ku min nas dikin di nava apoçiya de ev aldar min nas kir yanî ez çawa bûm. Di nava dema ez apoçî bûm. Ez mînakekî ji ji te bînim ez ê werim ser mesela kasêta xem nake em ê dirêj bikin. Ez 2000 û havîna 2007 ez li kampa Garê bûm kampa PYD. Mesûlê kampê 2007 Mesûlê kampê Aldan. Tedî mêrik betê filme û zeîme û ê meslûmê mesûlê kampê Xelas ew jî kara îlanê Cemîl Bayikê kampê ye. Qedrê min girt bi rastî. Tu zane yanî textê min di bin siya darê de namûsî kengê şiyar bûm. Qedrê min digirt ji ber ku ez mêvan bûm û rojnamevan û apocî û kesekî wan tune bû di nava rojnameyên ereb de parastina wan bikin. Niha niha yanî Rustem Mehmûdê wan çêbûyî û Serbest Nebiyê wan çêbûyî. Dema ku min parastina apoçiya dikir di nav medya ereb de ev tune bûn, ev li dijî PKK. Dema yanî ev mesele. Niha Serbest Nebî jî ez silav jê re dişînim, ez spasê spasî jî jê re dişînim ji bo ku nexeyîde. Mewqifê wî yanî baş, mewqifê wî îdî rexneyî. Doza Kurd diparêze û desthilat ne qesedê yanî desthilatdariya ser PKK li ser qesedê rexne dike. Ez jî wilo me. Ev 13 sal ez wilo ez wilo dikim. Em vegerin Garê. Li Garê ez carekî midîr qirwîra aldar û dawî li halê wî yê de. Wilo odên te dî çiyayî û odên wilo ji kevira û ji heriyê çêkirine. Bes înternet hebû, televîzyon hebû, kehrebe hebû. Yanî kamp wilo muasker bû. Qîrwîra aldar û dengî bilind bûye. Ez çûm got xêr ev ya çi mesela wî ye? Û ev ne laptop bû şaşakî wilo mezin û pişt şaşê û nizam eger tevîra te MSN Messenger hebû wê çaxê Hotmail û Yahoo çi tiştê wilo bû. Vîdeo jî û deng û chat jî hebû. Rast. Neriyekî bi yekî şer dike û wilo wilo wî îhane dike û pir biçûk dike. Pir wî îhane dike. Ez mam mam wilo min qut nekir. Min ji te dît ez derbas bûm. Yanî de de şer û pevçûna xwe kêm kir. Top kir, ne civand û bi dawî kir. Min lê baş lê guhdar kir yanî yani çend deqe ez mam û ewî ewê ewê ê li ser xetê ê li wî alî tê şiştin tê behdelekirin. Û min fêm nakin û nizam çi û serokê me partiya me û li kengî û û ew rezila. Yew ji ez jî wekî ez niha meselen di navbera min wî şaşa komputer e. Komputer. Aldar li vî alî ye û ez li pişt min ya got Aldar xêr e tu kî li şer dike. Got ya xiyavalê me nizanim şev çi wan dibêjin me pêm nakin û tiştên bi serê xwe dikin û ehmeq in û ker in û nizam çi ne eynî wekî Apo. Apo xeberokî bû. Tu vê dizanî? Na ez bi hinkar diştexilîm berî çend rokî du li Helebê wî dîtibûn wilo digo bileks digo gulkî letîf bû digo Yo na ew li Helebê letîf e. Bes li Şamê li kampê PKK li Şamê li kampê PKK gotina herî xweş ker. Ma ma te vîdeoya wî bi Dilbixwîn re nedît? Nizanim çi wekî pîreka û ker û kerê berê tê vegerê kerê berê gotina herî xweş navî û ja serserî û rezî û bê şeref û û û yanî xeber xeber. Ev ev hat ez ê ez ê vegerim karê ez ê ji te re dîsa behsa Apo bikim. Ev bi yê kitêb ha xeberê Apo jî ji ber ku Apo ye çênebe xeberî wî sansur bikin wilo bihezifînin. Apo di 91ê de ji kadroyê xwe re dibêje. Dibêje ez ê we vegerînim ciyê ku jê derketin. Bû kitêb û li hepsê tirka tê perwerde û tedrîb û cumla kulo derbas dibe yekî dibêje ya çi dibe serokê me çima wilo dibêje çima me Sebrî Ok mesûlê hepsê ye hevalê Sebrî Ok. Wê çaxê mesûlê hepsê PKK bû. Di ew ê pîne dikin. Wê tefsîrek jê na mebesta Apo ne ku xebera dibêje ez ê we vegerîm ciyê ku jê derketine. Yani tu nas dikilo xeberê Apo yani. Qasda wî ku eger hûn bimînin wilo kevneperest û nizanim tewlîfakî wilo jêr pîne kir û fetwa kir jêr mesela. Apo yekî xeberok bû. Apo li kadroyê keçik bi destê xwe li wan xistiye. Ji xilafî ku Apo tiştê din jî kir. Yanî me gelek cara behsa vê mesela kirî. Ez ê werim ser mesela Aldar. Wev kadroyê PKK dibêjin. Yanî ê ku bi navên kod û ê ku eşkere. Her va Şemsê Qiliç li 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 Brukselê her roj ji roja cem Şemsê Qiliç eger û bêjî ka ji mir dosya Apo vek. Serokê Newewî û têkiliya wî ya wî bi jinê re. Qedrê qedr û qîmeta Apo ku dayî jinê. Berê Şemsê Qiliç ji derbêje Apo çawa bû. Yeka Bakurî kadra PKK'ê kevn e. Baş e Aldar wî kesên li wî alî aliyê din ê yanî em li Garê ne, em li Kurdistana Iraqê ne, kesê din jî li Elmanyayê. Kurim got ev kî ye? Got hevalê me. Got na kî ye hevalê te? Hevalê me navî negot. Ez hatim aliyê wî alî şaşê. Tedî muhadese sekinî lê sefha messenger hîna heyî. E-mail wan xuyayî. Na na sefha hîna xuyayî derdeşe û sefha negirtiye. Xwedê wekîlê min te be. Bi bi xêra vê şevê. Ev aldar rabû ja min behdelak jêr çêkir. Min behdelak jêr çêkir çavî wilo bel bûn. Kurim got ji xwe fedî nake. Ev rebenê hanê dişixule, ditehebe. Wilo jê tê. Heta îmkanî wî hewqas hene. Tu çima wilo wî îhane dike, tu çima wilo wî biçûk dike. Hey mal ne xwedê. Wellahî bil herfil wahid. Xwedê li şahid eger eger yani ez son dixwim wekî Kurdan normal yani bawer bikire baweriya te. Kurom got Xwedê te neke tiştek ya. Kuro tu tu niha ne tiştek e. Tu dikî lawik bixwe lawik dûrî te ye. Lawik du qose dûrî te ye hema wilo gidisê te dindirê şaşê de te xwe bigihan dawî te te rihî bisnedene ya eyb e. Wellahî we billahî we tillahî. Ev ez son da telmirtine min ji aldar got min got eyb e. Yanî ji dêvla tu moralê bide yê, tu pesnê wî bide, tu jê bêjî saeta te xweş, tu tu titehebe, tu diwestê, tu çi lawik îhane dikî, lawik berê şikestî ye. Tu çi yekcarî wî dêşîne. Ev ev bûyerekî wilo çêbû. Îja min got xêrê ana tu te te evî şerê ka ji ber çi? Kala ji mir bêj. Tu zanî çi bû? Çi tê çi dikeve aqilê te wilo tesewira te ji ber çi Aldar Xelîl li Garê di havîna 2070 de behdilan şikand ji ber çi? Nizanim belkî beyanek derketibe tiştek belav kiribe yanî yanî ez nizanim bê çi kar ez nizanim bê çi new'ê kar nava de be yanî. Malperekî wan hebû navê wê Binxet. Binxet. Qaşo ev malper ne hizbî ye. Yanî Apoçî û na apoçî wilo yanî lê bera Mustaqil. malperekî muwazî muwazî wilo nîv musteqil nîv musteqil nîv serbixwe logoa wê logoa wê meşa 12 adarê ya li Qamişlo û te dî alên Kurdistanê hene û xelk raştibûn alê Kurdistanê di 2070 di havîna 2070 de. Ev Aldar Xelîl, Newaf Xelîl Behdilan ji ber ku ala Kurdistanê biçûçik di logoa di logoa malpera binxet dixuya kir. Çima te hiştiye û ala KJK jî hebû ha. Ala KJK jî hebû û ala KJK beloqî û eşkere lê piçikekî wilo di quncikekî de ala Kurdistanê derket. Ji bo krom got heyman me xerab. Ez yek car ez yek min got ev ev mesela hanê hêjayê ti lawik hewqase bêîşî. Evana ev Aldar Xelîl ku ne tiştek bû ez dîroka wî nav PKK'ê de nas dikim yanî. Yanî ne û û bû tiştek. Û bû împerator û bû bû lîder û bû serok û bû nizanim çi. Û tevlî wilo jî ha bi vê bi vê xetra hanê ana viya bibe bibe desthilatdar yani hême ew hîna nebî desthilatdar xwe dikira xelkê bixwara. Yani ev ya wê tu ji min tewîl dikir li ser kî xwe birê me. Tu tewîl dikin ser Rêdûr Xelîl. Heta ku Aldar Xelîl بس بس اشتغل اشتغل يعني تعويل بلكي ننسر بقى اشخاص اي وقت جو اف اشخاص يعني تفكيره وان ولو حتى انا يعني بلكي اف تشتغل نه اشكره بون جماره بس دفان صالي تشو بون اشكره حتى انا يعني دناف كسي نزيكي ريخستني ابوتشاد قال دكن يعني حتى ايك هنجي بدلو جام بوارا تبيجن بشي آلدار او بشي يقولوا مغطرس يعني متغطرس بس اف مثلا مسعودي برزاني ببضامن دريا فان گفتگوهê bi Tirkiyê mumkin mumkin dora vana qels bike. Na Apo dixwaze piçekî Cemîl Bayik wilo lê lê teng bike. Ji ber ku ev 10 sal e zêdetir KDP û îxanet û mala Berzanî û mala Berzanî şerê Apo çi ye li hemberî PDK'yê û li hemberî malbata Berzanî. Apo dixwaze mesela fireh bike û şirîkî wî jî hebe. Ku ev çareseriya hanê ne ez tenê bûm. Niha tiştekî Apo heye, stratejiyekî Apo heye. Apo bi destê xwe kesî nekuştiye ha. Fîşek neteqandî kesî nekuştiye. Bes bi emr û telîmata bi dehan kuştiye. Apo bi şêweyek yanî bi emrê Apo hatine kuştin. Stratejiya Apo wilo. Ji bo wilo mişter wa şebahan bi cêşa Îrlandî a çêk ji ber Gerry Adams فعليا yani bi vê şeklî bû. Gerry Adams ana xwe dibere îniş her tişt. Apo dibêje ne ez im. Meselen de tasfiyatê daxilî hinek din bûn. Taban ne wilo ye. Apo bê emrê Apo mesela heval çareserîkî bibînin. Nabêje bikujin. Çareserî çi? Çareserî dawî lê bînin. Yani helekî jê bibînin ev e. Yani hinek şifreyekê wilo ê di xîtaba Apo de wextê bi qiyadata diştexilî bi vî rengî û xelkê bi wir tîne. Mesela hevalê Beşîr tu hevalekî durust tu hevalekî baş e û tu hevalekî welatparêz e û ez te bawer im û yani em çavekî mezin te dinerim û ez hazir im te bikim mesûlê Amedê û Diyarbekirê û Dirbêsiyê û Çenarçîqê û Qijlê û gund gundê û nizan çi û lê bes xayînekî heye navî Hoşeng Osê xwestka tu çareserîk demokratîk jêr bibîne ji ber ku yanî li gorî raportê gihaştî me heval ev ya ajanê dewleta Tirk tu jî wilo dibê serok te dikelifîne û ser te erd dike. Tu rabe her tê ne hoşeng tê here hoşeng û bavê hoşeng û ca hoşeng û cînarê cîranê hoşeng tu kişa tasfiye bike. Yani ew Apo wilo bû. Apo wilo bû yani ew dixwaze Mesûd Berzanî bi wir tîne. Mesûd Berzanî jî çi dibêje em bi çareseriyê re ne û ew çi li hev dikin em bi aştiyê re ne. Ji ber ku aştî li Tirkiye çê bibe di xizmeta gotinên am. Lê Mesûd Berzanî Apo ji sala 83 û 82 nas dike. Nas dike û pêre îtîfaqî weqeandî di navbera PKK û di navbera PDK de di 83 li Şamê û munasê wê îtîfaqiya hanê bend bend 11 bend min neşir kir ji erşîfa PKK û ew 11 bend hemû PKK wan întîhak kirin. Birê min PKK peymanekî bi kesîrin mor nekiriye û îhtirama wê peymana hanê tenê bi rejîma Sûrî re û bi rejîma Saddam Husên û bi rejîmê dagirker îhtirama PKK bi soz û peymanên ku bi dagirkerên Kurdistanê re girtî Apo ha lê bi Kurda re nekirî. Loma em dibêjin yani peymana Hewlêr yek Hewlêr do û van peymanê hanê ê ku binpê kir PKK bû. Nêzîkatiya wî ji Mesûd Berzanî ne ji ber ku ji Mesûd Berzanî hez dike. Wê pesnî wî bide. Û nizam serokê PDK û serok Mesûd Berzanî û ez pêşmergeyekim te dî car caran wilo gotin gotinê wilo lazim. Lê ez nas dikim Apo wek Ereba gotî yani يحب العمى ويكره مسعود برزاني. Naxwe ev tiştê ragihandinê tê gotin û ev çareserkirina mesela Kurdê Sûrî di Sûrî de wesata Mesûdê Berzanî wê tê karekî bistîn û bi alî çareseriyê dir ev aya naxwe gerek merov neewilîn li ser ev aya yani tiştek hebe wê nediriya herêmê re be. Mesûd Berzanî bi zimanekî kurmancî û bi zimanekî erebî. Li wê hevpeyvîna kanala Roj a Şems. Şems. Gerek PKK gerek ji wir derkeve. Gerek yanî Kurdê Sûrî wan bihêle. Xelas Kurdê Sûrî têra xwe hene. Bira wan bihêle. Wan eger ketin tengayiyê tiştek hat serê wan kirin hewar kirin gazî dîsa hewara Kurdê Sûrî were. Bes niha PKK divê derkeve. Bes PKK dernakeve. Niha halê hazir dernakeve. Ne tenê wilo Nêçîrvan Barzanî jî vê got. Ne tenê wilo Mesrûr Barzanî jî di wê hevpeyvîna ku bi erebî ye re got. Hemû îtîfaqek heye ku PKK ne tenê ji wir ji Rojava derkeve. Yaxî PKK ji Başûr jî derkeve. Birê em ê PKK here Singapura wê Singapura xirab. PKK here Erçentînê wê mişkila ji Erçentînê re çêbike. PKK wilo ye. Yani hizbek wilo tentemî îlel madi. Yani şikwî nûjeniyê tune ye. Pir behsa nûjeniyê dike Xwedê wekîlê mubtede ne çepgiriya wê nûjen e, ne demokrasiya wê nûjen e. Ka ji vir bêje PKK çi kirî û ixlas vê kirî. Yani bi dilsozî gero çepgirî bi dilsozî çi vê çepgiriya hanê kirî ma tu melê di nav PKK de dibîne. İslama demokratîk û nizanim çi ma ev çepgirî birê. Ma ev elmaniyet a tu çepgiriyekî rabe veger rojnameya PKK serxwebûn û hingî pesnê elewiya de. Hingî pesnê veger rûpelek û dudo û sisê û çar mane min bi behsa vê mesela hanê kir apoçî cilê xwe çirandin. Hoşeng bi yê sunnî min behsa li elewiyê siyasî yê di nav zendirê PKK de min behs kir. Ku çavê merok qul dikilo hingî eşkere û qebeyê. Ne di çevgiriyê de dilsoz bûn, ne di demokrasiyê de te partiyekî dîtî, partiyekî wilo demokrat 15,000 kes di nav xwe de hevalê xwe û dostê xwe wê bikuje heya 2080, ne di demokrasiyê de dilsoz in, ne di netewebûnê de dilsoz in. Ne tiştekî wilo keyanekî wilo bêbextî wilo lê têkirina dema ku jêr dibêjin çepgir. Ev bêbextî ye. Dema jêr tê gotin Kurdistanî rastî bêbextî ye. Yani dema ku jêr dibêjin partiya karkira birê me vana teamulê bi Kurdan dikin tu dibê qey em umal in di fabrîka bavê wan de. Wilo mantiqê burjwazî û kapîtalîzmê nêzîkî me re dibin. A ev vî mantiqê hanî yani tiştekî wilo gibêji PKK muxlis be ji rêbaza xwe re daxî tune. Ê baş mane ana 20 salan me xwe me PKK ceribandiye. Çawa yanî mesela çi heqî mesela yekî wer ji min bixwaze were dîsa wan biceribînî ya birê çi tu hatî guhertin? Mana tiştekî hatî biguhertin ku ez bêjim sedemê ku me dev ji Apoçiya berda. Mane sebeb hene. Bî sewal esbab tezûlin netaij. Ev sebeb herin reform çêbibin, biaqil bibin, bibin çepgirên rast, bibin demokrasên rast, bibin neteweperwerên rast, ser seraser çavemê wan biparêzin. Ma mesela me ne dijminatî û eşîr dawesî ye. Mesele ne kîn e. Tu tune wey tune. Hêvî ji min bîne. Yani ji min dibêjin wela tu reşbîn e. Ey birê me bi klîpê şêr û hindê hêvî çê nabin. Bi helbestê Ta Xelîl PKK neyê guhertin. Bi çîrok û çîrvanokê Helîmo û helbestê Ehmedê Huseynî Şêxê helbestê PKK paqij nabe. Durist nabe. Tiştek dibê di dil di were guhertin. Reform ev in. Ev kesên ku di asta rewşenbîrî û nivîskarî evana êzingên vê faşîzma hanîne. Rengekî wek dem partî ez bêjim me va ewlo. Ya dem partî jî xweziya ji mala Xwedê re em ez rexne li wan dikim. Xweziya ji mala Xwedê re bi qasî ku li dem partî wilo dinerin, wilo li Salih Muslim dinerin. Wellahî wilo li Aldar jî binerin. Me em ji wê jî qebûl. Vegera ji ber ez dibînim ev yani ev tiştê Apo nivîsandine salê xwe tarî dû rastî yani çepê Ewropa akî tijî dibînin çepê Ewropa û Kanada gelekî bi hawekî romantîk li Apo çiya dinarin. Ya derew merewa dikin lo xwe ez te informasyon bêjim ji te re firê. Ev çepê Ewropa rojnamevan parêzer ev ê çepê Ewropa ha Xwedê wekîlê mûte bi Apo ne Apo PKK pereyê didi wan. Wan kirî. Li vir li ser Belcîka berî demekî civatekî çêbû bi dehê hezara bi sedê hezara oro xerc dike ji bo ku were yekî biyanî yan yekî çepgir ku di nava civaka xwe de tune ya zibaleyê ye. Li vir Ne ya bi rastî ana yani belkî tiştin wilo ekîd wê hebin ne bes yani ez dibînim li vê de akademî hene doktorê camia hene profesorên ebhasin mutewel li ser fikra dîfaa zatî û ev tişt tiştê wilo dinivîsînin yani newek ji romantîkekê heye bi alî ev çepgerê çepê kevn yani wilo. Erê bes çep ji ber ku tiştek nemayî dinyayê di çepgerî ew ji xwe tecrîba Apo van derew merewê hanê van Nelson Mandela rehma Xwedê li miriyê hazira bi li wî bi. Nelson Mandela dema ji hepsê derket. Dewleta Tirk dewleta Tirk xelata Atatürk a mafê mirova daye. Nelson Mandela qebûl nekir. Sebeb ku ê ku dixwaze dewleta Tirk nas bike bere bibe Kurd nîv saet saetekî wê dewleta Tirk nas bike. Birê me çepê Denîmark Çepê Keneda, çepê Emerîka, çepê nizanim çi. Yê ku bixwaze Apoçiya nas bike, bere were şûnde şeş heft meha tevlî PKK bibe û derkev û piçek rexneyê PKK bibe. Piçek. Rast rast êm nuqta min ev bû. Ez nedibêjim enu ew rast in. Ez nedibêjim enu xebera wa ye. Ez ji te re dibêjim enu ev nerîna han li fikrê fikrekî nûjen û piştî heftê Oktoberê û ev teğîratêk çê dibin gi fikrê milîşyawî di mentiqê de yebdû muharebe dibe yanî ne jî yanî bi dexta Amerîka û Îsraîl û duwelê Xelîc dirin bi alîkî din û ev milîşyatana nemînin. PKK jî di vî warî de wê rengê xwe biguhere ne ji ber gi dixwaze ji ber ku mecbûr e. Yanî belkî tiştekî wilo bihêle gil Sûrî PYD bibe wek Dem Partî, Salih Muslim ala fikra şeş heft sala nema xuya dikir ana hêdî hêdî vegeriyayî yani belkî tiştekî wilo meselen dîsa vegere partî ku li Sûrî çê bibe. Ê walla yani Ew mero defe bike vî alî de el eqel yani. Yani Kurd dibêjin dibê ji yekî Kurd ji yekî kor pirsîn ku ku tu çi dixwazî ku çavekî dixwazim ne di çavan. Xweziya ji em nîv çav dixwazin. Em ribek çav dixwazin. Ji ber ku bi rastî PKK mejiyê Kurda kor kirî. Yani wekî taûn wekî kanserekî di nava civaka Kurd de. Mişkile îdî nemayê di PKK de. Mişkile biyê ev tembûrvan û zirneçî û dahulçî evê ku şabaşê kin. Û tu piçekî dawşîne, tu piçekî bikole ha. Tu piçekî bikole. Evê me yê Kurd. Tê binere mustefîd in. Mustefîd bûn yani. Hitler jî nivîskarî wî hebû. Hunermendî wî hebû. Ê ku pesnî wî didan hebûn. Sînema çêdikirin hebûn. Di qonaxa Hitler jî kes hebû. Wê ku rexneyê Hitler jî dikirin çi dihat serê wan, pirtûkê wan dihat şewitandin, dihatin çi yanî Stalîn jî di dema Stalîn jî de hebû. Saddam Husên jî nivîskarî wî hebû. Hafez Esed û Beşar Esed jî nivîskarî wî û rewşenbîrî. Apo PKK û Cemîl Bayik jî niha Tabaqakî wilo çêkirine tabaqak fasid, gendelperest, xweperest. Ana ji vê tabaqa hanê tu navê Hoşeng ji wan re bêje wekî tu tif wan kir. Hingî aciz in. Ji ber ku dema ku ez rexne li PKK'ê dikim, ne dikarin PKK'ê biparêzin. Te nas kir? Nikarin PKK'ê biparêzin bi belge, bi mentiq, bi wê rabin çawa bikin, benîştê PKK'ê bidin. Wa xaîn û pîs û nizam çi û filan û. û evî mesela hanê. Guhertin di hundirê PKK'ê de çênabe. Çênabe eger dextekî mezin li PKK'ê were, çawa dextekî Îran tiştê xwe ji PKK'ê bişo, kesekî wan nemîne vana mecbûr bimîne ku rabin ji Sûrî vekişên. Ya tu nizanî ya niha li vê derê ez li vir li Belcîka min e. KNK li vir e. PYD li vir e. Televîzyona wan li vir e. Xurt in li vir li Belçîka xurt in. Lobiyê wan li vir li Belçîka xurt in. Û gelek kes carna dibînin ku dest datînin ser saziya, pena Kurd dest danîn serê. Helwesta min li hemberî wan ku yaxî çênabe civaka Kurd qir bibilo, divê yek hebe. Divê yek hebe biaxive yanî. Yanî çênabe hemû teslîm bibin ji PKK'ê re. Çênabe hemû Taha Xelîl û Şêro Hindê bin. Çênabe hemû Zohrab Qado bin. Çênabe hemû Ehmed Husênî û Helîmo bin. Çênabe nabe. Çênabe hemû Tariq Hemo û Newaf Xelîl û Ejder Şêxo bin. Dibê çend kes yek du to hebin piçekî wilo xeyo. Yanî radîkal. Piçekî di helwesta xwe de wilo ser bin. Na bilo yanî ev civak wilo yekcarî tune bibe û teslîm bibe nabe. Ev tewar yanî dixwazin û ja gazin dikin. Rewşenbîr û rewşenbîr û helwesta rewşenbîrane. Birê min helwesta rewşenbîrane ne ku ji Aldar Xelîl û ji PKK'ê re werim sicûdê. Yan jêr pîne bikim, yan jêr mekyaj bikim, yan jî Aldar Xelîl biçirîn û ez rabim bidûm. Aldar Xelîl bêje jiyan bê serok nabe û ez rabim jêr fetwa rast wala jiyan bê serok nabe. Binerin klîpa Nazê Nêrgiza hewşê çi qas xweş e ev xêra serokatî ev keda serokatiyê mesele. Hene yê wilo nabe civak civak wilo teslîm bibe nabe nabe. Ne ne heqê Xwedê ye ne heqê insana ye. Yani ê min ez bîr nakim. Tu ji Amûdê tu ji bîr bike mesela komkujiya Amûdê ê me ji bîr nakim. Ev cinayetekî şer birê me. La tesqut ceraim el harb la tesqut bi teqadum. Tu istihdafa medeniyîna bike. Û ja ne tenê. Kuruma te carek tenê herê Amûdê kuşt. Te wan kuşt. Tu ja te wan kir terorîst jî te wan kuşt. Û te wan îhtîzar ji wan kir û piştî dîsa te wan kir te dîsa carekî. Carek û du du û sê û çar. Û ê ji mir Beşîrê Mele Newaf derkeve û Nezîrê Mele Newaf derkeve û ji mir parastina kujera bikin. Û di dilê xwe de ne muqtene'in ha, ne bawer in. Lê wê wê çawa bikin wê rabin ji ber pesnê yanî hêza çekdar û rebenên sivîl yew çênabe tu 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 bi bi celal re bi li hemberî qurbanî ya wa yew çi çi rewşenbîrî ki çi însanetî vê mesela hanê de heye. Ez dema vê van nerînê hanê ez dibêjim Ez ji ez ji Amûdê hez dikim çîne ez ji Dirbêsiyê me ji Amûdê hez dikim. Ez qebûl nakim tedarî bigihêje Amûdê ya Dirbêsiyê ya ya Efrînê ya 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 Dêrikê ya Wilo nabe. Ji her kes û yanî bi eslê xwe dike birê min. Min xwe nefirot PKK. Ez hevalê Apoçiya bûm bi zerer û yanî min zerer negihandî keşî. Ne me perê PKK xwar, ne me kesî kuşt, ne me çavsorî, me ne dest avêt xelkê jî tevlî ku eşter erşîfa ji aldar bigir û derkev û di apo re derkev. Di meselê exlaqî de birê me em paqij ketin nav PKK em paqij nav PKK derketin. Kî tiştek li cem me heyî ser seraser çava. Bere were bi mantiq û bi exlaq û bi usûla biaxive. Em rexne dikin em rabin çav bikin. Em rexne jî nekin beşî. لا بالعكس شوية انا تشتغل ji bo em karibin rexne bikin em hifazê li wê mesafeta neqdî bikin. Ew çirûska hanê ew çirûska rexne jî ke hebe. Em wê jî xelasî qeyûm em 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 bêtir dixwazin em dixwa em bihêvînin û rexin yanî cê wê heb yanî fêda cê derkev wek te got ku îro te çi divê min çav divê. Cî tune cî tune cî tune. Xwedê wekîlên te ev 13 salê min Ez nas dikim tewşi cî tune bes ez ê bêjim. Erê ca yebdû yanî em kes godar neke jî kes godar neke jî ez ê bêjim. Ez bi rastî ji bo mero yanî divê hêvî qut nebe ji rexnê ji ber hêvî ji rexnê jî qut bibe bi rastî bedail tune ne. Yanî wek te got hereka siyasî kurdî îro bi paş ketî ca wek te got yanî ku îro te çi divê bi çav divê ca heger evaya wilo Xweşbûna li xistan biçîka. Ev ev hevpeyvîna hane piştre piştî ku dereke ka êrîşî li ser te wê werin. Wê çawa bi divê tu xwe li ber êrîşa bigirî yanî. Ez ez ewdî ez ewdî me mecakê me meqalek ser etiqala etiqala muderisîn anî bistand li Amûdê ciwamêrna mer şteğilîn ku divê divê perwerde bi îca wilo Di perwerde bû tu nebû. Newêrim vegerim ez vegerim zê perwerde bibim ya jî berî perwerdeyê belkî tariya vebe. Çîrokê perwerdê em dawî lê bînin, dawî li vê hevpeyvîna hanê bilqê em gihaştin dawî. Ji bo muxtê temaşevana jî nebin. Çîroka perwerdê de ji Fedîz Apoçî û me zêştir bû ji ferhenga Apoçiya. Yanî hevalekî wilo piçekî wilo piçekî wilo hestê rexneyî li cem wî hebe. Pirs bikilo ne rexne bike. Pirsî wî rexneyî bin. Yanî mesela ji ber çi ev? Pirsin ha, pirsin Tefkîra rexnegirî ha, tefkîra rexnegirî. Dendrê pirsê de, dendrê na na rexne nake. Pirsên. Pirsên dike lê ev pirsê hanê bêhna rexna jê tê. Critical thinking yani bêtir. Kesayetiyekî wilo di nava kadrên PKK'ê de. Helwesta PKK'ê çi bû wê çavê? Heval te sürecê fêm nekiriye. Heval em ê te bişînin perwerdeyê ji bo tu piçekî kûr bibe li ser fikrê serokatiyê û tu tu sürecê fêm bike tu serokatiyê fêm bike û ji piçê piçekî tu kûr bibe ha û ji feqîrê rebenê bişandana perwerdê ew ê wî ne kûr bikirana ew ê wî kor bikirana me jî ferz dikirin feqîrê Xwedê wê were ew piçka pirsê rexneyî jî ew jî îbade bû ku yanî tiştekî wilo xelkê kerî dike. Xelkê wilo fabrîkeyekî kola ye. Tu bi aqil, piçek rexne, ciwan tu tervî derbasî vê tunêla hanê dibe, vê fabrîkeya hanê dibe, tu apoçîkî wilo çi baş, apoçîkî wilo xweşik, bêrexne, bêpirs, çi bêje erê serok, erê heval, temam heval, tabî heval û tu ji destpêka tunelê însanekî rexnegêr û tu derbasî vê fabrîkeyê dibi, tu ji aliyê din derdikevi kolakî wilo muhterem, aqil, cute û xweşik û her tiştî fêm dike. Partî fêm dike û serokatî fêm dike. Ev bû. Ev perwerdeyî. Ev perwerdeyî. Gelek spas. Mamosta Hûşeng Osê. Hêvî me em du saeta ştexilîn bes bi rastî ştexilîn giring bûn û gelek tiştê xweş tê dihatin gotin fe hêvî me guhdar jî giyabin heya taliya vê xelekê û êvara we gişabinîn xweş. Serçava silav ji bo te, spas ji bo te.